Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îşev dîsa em wek her du televîzyon bernameyekî dawiya salê em ê pêşkêş bikin. Di vî bernameyê de wekî di agahdariya xwe de jî me gotibû ku panoromekî salê me amade kiriye. Li gel mêvanê xwe Rêzdar Doktor Mehmûd Ebas em ê panoramayê guhdarî bikin û paşê jî û li gel we helbet paşê jî em ê şîrove salê bikin û paşê ji bo pêşerojê jî dîsa em ê bîr û baweriyê xwe mêvanê me jî her wiha şîrove û têbiniyê xwe ew ê bînin ziman. Ji nava ez ji we re dibêjin, em ji we re dibêjin hûn bi xêr hatine ser sera û ser çava. Ji bîr nekin ava sala pênca ye ku Peyv TV û Çarpel Medya bi berdewamî ev bernama xwe Rojeva Rojavayê pêk aniye. Em her du Alî jî spasê we beşdara dikin ku heta niha temaşevana dikin ku heta niha we gudariya me kiriye, me bi tenê nehiştiye. Niha jî em ê gazî mêvanê xwe bikin û bêjin bi xêr hatine û paşê jî em bernamê dest pê bikin. Mamoste Elî Baqî bi xêr hatî. Spas kak Mîrza. Mêvanê me herhalde li pişt perdê ma heta ku Belê. Birêz Doktor tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Silav û rêz bira ji bînerê delal re ez hêvî dikim panorameke xweş bê û me mijarekî baş di pev re derbas bikin. Belê. Belê temaşevanê me her du televizyona jî cenabê te baş nas dikin lê dîsa jî eger dixwaze bira birêz Evdilbaqî bira tozekî eger dixwaze behs bike, behsa jiyana te bike, paşê jî em derbas bin. Belê ez karim bilo kurtî û bilez û bez êvar baş temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo te var dikin. Mêvanê me yê ezîz Doktor Mehmûd Ebbas e. Her wekî jî xwişka me yê Rojên Elî gerek hazir bana lê ji bo sedemek taybet ew ê lê birûna xwe xwest. Doktor Mehmûd Ebbas xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bajarê bajarekî nêzîkî Qamişloyê, dora Qamişlo. Ew ê xwendina xwe li wir temaw kiriye, paşde çûye Şamê, zanîngeha Şamê li wir kolêca toreyê beşê cografya li wir tewa kiriye. Paşê berê xwe daye Ukrayna li wir master di zanistên cografî wergirtiye ji Camia Kharkov li Ukrayna. Piştî wê jî berê xwe dayî Mosko li wir dektora, jara dektora di cografyaya ekonomî de li wir tewa kirî sala 1988 li Camia Mosko ji zanîngeha Mosko li Rûsya. Her wekî dî jî mirovekî çalakvan e di warê siyasetê de yek ji damezrandinên Encumena Niştimanî Kurdistanî ya ku navçeya wê li Washington bû, ew bi xwe şêwirdarê yekem bû jêre, misteşarê yekem bû jêre. Her wekî dî jî em dizanin ku mirovekî nivîskar e, îro ro cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê ye û her wekî dî jî yek ji kesên ku komelek an jî saziyek bi navê Saziya di navbera Kurd û Amerîkaner li bajarê Houston ew ê damezrandinin komelak li wîlayeta Texas û hetane jî berdewam e û karekî baş ji bo Kurda dikin li Amerîka. Gelek gotarên wî hatine belavkirin bi gelek zimana, bi taybetî zimanê Erebî, Kurdî, Îngilîzî, Rûsî. Ev ji mêj ve li Amerîka bi cî bûye sala 1991. Her wekî dî jî wek me got bi gelek zimana diaxive, mirovekî hertim jî di ragihandina Kurdî û Erebî de mirovekî cihê xwe diçespîne. Belê mamoste Mîrza bû bi kurtî derbarê mêvanê me ezîz Doktor Mehmûd. Gelekî spas mamoste Elbaqî carektin em dibêjin doktor tu bi xêr hatî û paşê jî ez ê ji ji hevalê xwe yê rejiyê bixwazim ku em panoramaya xwe dest pê bikin. Dibê beşdarê me jî bizan temaşevanê me jî bizanbin Nêzîkî 50 deqe ye, 50 deqe em ê salekî binêrin ka li Rojavayê Kurdistanê, li Sûriyê û li der û dorê Herêma Kurdistanê çi qewimiye em ê di wî panoramayê de bibînin û paşê jî em ê şîrova xwe bikin. Kerem kin gudariya panoramaya xwe bikin. Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê. Îro dîsa em xelekekî nû em û mêvanê me birêz Doktor Mistefa Cim'a û her wiha Doktor Kamran Haş her du jî siyasetmedar in û her wiha hevkarê me Ebdulbaqî Huseynî hem hevkar û hem jî şûrebevanên daîmî yê bernameyê ne. Paşeroja wan diyar e, xelk û alemgî zane yanî vana çi kirî û çi dikine û heta rojê îro îcar me dît tirsê ku ku berdewam bikin ser vê meselê û piştî ku cî xwe bigirin û cî xwe çi dibêjin tesbît bikin yanî û ew ê li xwe mukir derkevin me dît ji wa tişta tirsê lê hîvî heye ku ji ber Ewropî û welatê Erebî ew dikine terkîz dikine li ser dibe hemû netewe li Sûriyê hemû pêkhatên Sûriyê dibe dibe hikûmet yanî hikûmeteke pêşerojê de dibe wan têkevin û ji bo Sûriyake helbet yek û yanî ew mafê wan giyan di destûrê nû de werine tesbîtkirin. Berî em ji HTŞ bixwazin bê ka cilekî demokrat li xwe ke û mafê Kurda pê de, bi baweriyê min kes mafê me re nade me. Em ji xwe bipirsin ka ji bo ku Kurd mafê xwe li Rojavayê Kurdistanê bi dest xwe ve bînin me di vê 36 rona de çi kir? Yanî 36 rone rejîma El Esed ku bêhtirî 50-60 salî Sûriyê bi sîstemeke totalîter bi rê ve dibir hat rûxandin lê di vê 36 rona de HTŞ ku hîn li ser lîsta terorîstan navnetewî ye hat Şamê û Şamê bi rê ve dibe Lê me Kurda, hêzên Kurda heyanî niha jî nikaniye em bên cem hevdu, qehwakê bi hevdu re vexin û ser pêşeroja xwe û dîtina xwe ji Sûriya pêşerojê re guftûgoyê bikin. Ji ber kar û barên ku di van sîh roja dikirin karin dilê mirov rehet nake lê belê mirov aciz jî dike. Yanî wek nimûne Yanî wexta pirsa ji wa dikin ka wê rola jinê di hundirê Sûriya bi çi rengî be, wê yanî serbest be, wê karibe bişxule, kar bike, wê di hemî wara de îş bike, bêdeng dimînin. Wer wekî dî jî ew pola îslamî di ser datîn dibe di ber vîdyoya wa gelek belav dibin, divê jina Sûrî divê nixumandî be. Yanî ew hîcaba ku jê re dibêjin hîcaba erebî divê hîcab li ser serê wê be. Ev jî yanî întrîkek ne baş e ji ber miletê Sûrî yanî erê Beşar el Esed însankî dîktator bû lê belê mirovekî sekular bû jî bi eynî weqt. Mirovekî vekirî bû ji miletê xwe re yanî însanê misilman jî hebû yê konservatîf hebûn û her wekî din jî misilmanên yê vekirî yanî yê ku serbest bûn ew jî hebûn. Xweş be belê Lîlas Resûl serpera ser çava re hatî û her wiha Adil Silêman siyasetmedar. Eger Serok Mesûd jê re da xuyakirin ti terefekî eskerî ye. Yanî îro rewşa Sûrî giştî eskerî heta heta rûxandina Beşar Esed ne eskerî hat rûxandin, siyasî hat rûxandin. Ji ber wilo terefê eskerî îro îro bes piştek be yanî piştek be ji ciheta siyasî re. Û ez dibînim heger Serok Mesûd dixwaze nêzîkbûnê di navbera Enekesê û Hesedê de çêke heger bibe piştgiriyek eskerî ji Encûmena Nîştimanî Kurdî ji bo diyaloga a pêşerojê a Sûrî-Sûrî çêbibe. Bêguman ev çavpêkeftina navbera kek Mesûd Berzanî û kek General Mazlûm Ebdê tiştekî pîroz bû wek Leyla jî anî ziman miletê Kurd hemî bû geşbîn got îca wê dengekî Kurd bi tenê ji Rojavayê Kurdistanê derkeve wê doza mafê netewî yê miletê Kurd li Şamê bike. Rastî cem mixabin yek hetana Kurdê me nebûne yek û wek ez dibêjim destpêka şorişa Sûrî em ban dikin yekîtî û destaya bilind çêbû. Dîsa ew serok nemûne şand ji Kurdan re bibin yek û dewletê navdewletî gişt dibê bera Kurd bibin yek em ê Kurdistanê bidin we bes ewlî Kurd bibin yek. Ev cem mixabin yek heta ana gi dewletê navdewletî bixwazin bên alîkariya Kurdî bikin nizanim herin kîjan alî herin aliyê Enekesê herin aliyê Hesedê. Mêvanê me Mehwe Şêxî tu bi xêr ser sera ser çava re hatî her wiha mêvanê min ê duhem Îbrahîm Banar Elî siyasetmedar. Cenabê te jî bi xêr hatê. Mamoste Elbaqî tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava. Şer'e divê here Tirkiye ji ber ku eslen Tirkî dibê me Ehmed Şer'e giyand Şamê. Tirkiye Mu'temer Nesr û dikaribê Tirkiye jêr ser hev anî ew çend fesailê viyalî viyalî yê di bin destê Tirkiye de Tirkiye jêr da hevdû û birin Şamê û kirin Qesr Cemhûrî de û şer'iye danê û jêr got reîse. Fe mecbûr e here Tirkiye. Bes bi texmîn bi gumana me Ehmed Şer'e ne gelkî bi dilê xwe dire Tirkiye bes mecbûr ji ber ku hîn di bin destê Tirkiye de yê û mecbûr jî hinek tişta pêk bîne heya ku karibe xwe xelas ke ez wilo dibînim yanî ji ber ku eslan Ehmed Şer'e wexta hîn li Idlibê bû bi hikûmeta Enqazê re bû Ehmed Şer'e û Tirkiye ne gelkî wqa dostê hev bûn. Gelek cara li ser zimanê Erdogan, ser zimanê dewleta Tirkiye dibêjin mesela Mîsaqa Mellî nû gelek bajarê bajarokên Sûrî an bajarên Sûrî ji Helebê heta Şamê berê yê me bû, yê dewleta Osmanî bû, gerek dîsa jî bibin yê me. Ew dibîn wexta ke dewletek zeîf li pêşerojê li Sûriye çêbibe kare dîsa derbas wek dewletek wek îro ro em dibînin Îsraîl Cebel Şêx xist bin destê xwe de kesekî pê dey nekir û îro Binyamîn Netanyahu dibêje ez nema ji wir derdikevim ev ya min e. Û mesela Efrînê di nerîna min de planekî navdewletî bû wextê ku roja ku Tirkî derbasî wir bû û di nerîna min de Tirkî dernakeve heyanê dîsa planek navdewletî çênebe û dewletin zêlhêzî ê dinyayê ê mezin wek dibêje serkêşiya Emrîkana heyanê ku ew dextikê li Tirkan nekin ez bawer nakim Tirkî derkeve. Pratîkê de jî em dibînin, di jiyanê de jî em dibînin ku ji niha ve di dest pê bi Şamê re her yekî ji aliyê xwe ve danûstandin dike. Ez dixwazim pêşî ji Birêz Mehmûd Berazî bipirsim gelo çiqas haya wî jê heye û ev sebebê vî ewkî çi ye ku nikarin her du alî bêne bi hev? Mixabin di alî hişmendî de, di alî rêkxistinî de, di alî rêvebirina civakê de em pir bi zeralî dibînin ku em hîn li asta partîtiyê ne. Ji bo vê Yek ji encamê vê li Rojava jî hîro ev berdewam dike ku ev serê sê heyvan e, serê deh salan e zêdetir ku hewldan hene, lê hewldanê va sê mehan ji aliyê dewletê hane zilhêz wekî Amerîka, wekî Fransa, ji aliyê gel ve wekî pêdivî, ji aliyê kesê çalakvan, kesê oldar, yanî em li ber çavan her roj dibînin, Lê mixabin heya niha negihîştine. Ji bo komîta amadekar yê Kongera Niştimanî bi rastî heya niha me fehm nekirî vê komîta li ser çi bingehê hatî avakirin, çawa dixebitin û li ser çi bingehê xelkê dawet dikin. Ji ber ku em hemû zanin kesê di vê komîtê de yekreng in. Piraniyê xwe, xelfiyê xwe û îdeolojî îslamî ne, îxwanî ne, teb'ê Heyet Tehrîr Şam in û yanî temsîlê Kurda di vê komîtê de tune ne bes Kurda yanî miletê din ê Sûriyê ne ê Dirûza ne ê Elewî ê kesî tê tune ne û wek ew xuya dikin armancê vê komîtê ku bi riya diyalogê miletê Sûriyê nêzîk hev bikin lê heya niha tê xuyakirin di di karî wan de di di gotinê wan de ne wisa ye. Konger wê neç yanî wê herî serî bes ew encama wê encama wê wê gelekî lawaz be encama wê wê ne serkeftî be encama wê ne ji bo hemî Sûriya be karê ji bo desthilatdariyê be ji bo pêkenînê xwe bi miletê Sûrî dikin an jî bi kêmanî ji bo xelkê xwe yî Sinna. Yanî îro min telîfonek ji xortekî lê xist, xortekî gelekî zîrek e, ereb e, di pozisyona Sûrî de bû li Şamê ye ana. Heta ew wî yanî berê parlamenter bû di hikûmeta Beşar Esed de hat veqetandin jê. Ji mir got ku rewş gelekî xerab e, Ev konger pêkenînek li ser xelkê bi gelemşî yanî bi rengekî gelkî tevlîhev ev desthilatdarî kar dike. Ez ne guman im wê kesekî jî karibe razî bike wek pêkhatiyên Sûrî. Mêvanê min birêz Leylan Hekkarî hûn bi xêr hatine ser sera ser çava. Birêz Prof. Doktor Heval Silêmanî. Cenabê te jî bi xêr hat ser sera ser çava. Rastiya meselê çawa ye yanî biryara gelan nemayî hem ereb hem kurd ev çi biryarê kesî ji wana di va tişta tune ne. Îcar tiştên wisan tên holê wek tiştekî devê wa bigirin lê gelek tiştê din henin dibin yanî. Ji xwe berê ev hêza Mezlûm Ebdê yanî navê wê ji xwe navê Kurdî jî tê tune bû. Mero rastî bêje. Em yanî xwe xwe nekenin. Em nebên wela Kurdî bûn çima ana bûn ne Kurdî. Em ew wê bibin belkî pêşerojê hêzên dikevin nav leşkerê Sûrî de. Ji xwe berê navê na hêza hêza hêzên Sûrî Demokratîk bû. Belê ev hebûna vê leşkerî wîroro heke tu bêjin ber bi çav yanî an jî tu bidi ber hev hêza ya Hesedê qewîntir bihêztir e ji hêza ya Ehmed Şera. Rast. Ez dibêjim, ez dibêjim ji ber vê meselê karibe yanî tiştin bin masê de henin baş ji bo Kurda lê belê naxwazin derxin ragihandinê ji bo ev erebên hinkî wilo şofînîst an jî nejadperest reaksyonek mezin nekin li dijî Kurda. Nûna em qebûl nakin û şerê şerê bikin. Ev ev kesên pisporê dewletê ne dewleta Amerîkî ne dibêjin, stratejî ne dibêjin. Dibêjin Emşat û Hemzat çone çone van sahil yanî herêma Elewiyan bi awayekê berav belê beravê bi awayekê sistêmatîk dibêje yanî bi rêxistin yanî rêxistin bi rêxistin û herwiha bi îdarek li wir heye rêxistin wir heye û hazirî jê re hatiye kirin û bi awayekî muesas muesesatê xwe yan jî merakizê xwe li wê derê veşartî yên veşartî li wê derê ava kirine û dest bi qirkirina wan kirine. Em hemî Kurdistaniyan û herwiha mêvanê xwe û û li we birêzan temaşevanan Newroza we carek din pîroz dikin û hêviya serkeftinê ji me û ji welatê me re dixwazin û mêvanê min birêz Nejeh Êva ser sera ser çeva hatî bi xêr hatî bernama me û her wiha Doktor Welîd Şêxo cenabê te jî hûn bi xêr hatine. Mamosta Elbaqî ji bo te jî êvarekî xweş. Êvar baş. Civaka Kurdî gava netewek mezin hemû pêkhatiyê li Sûrî her cihê rêzê ne, her cihê mafin di Sûriya pêşeroj lê îro netewa duyemîn li Sûrî werê di wê peymanê de bi navê civaka Kurdî bi rastî ew cihê gelekî sekinandinê bû. Em dibînin mixabin cihê yanî nerazîbûnê ye û cihê rexneyê ye ba me. Ji ber ku ew dibêjin em ti ti cudabûn nakin neberê netewan, ê baş e tu cudabûn heger nabê nakê naberê netewan ji bo çi navê komar tu tim erebî dêlê. Hev yek. Ê dun yan tiştê li ser wê dibêje em tu cudebûnê nakin nebera olan. Ê baş e te cudebûn nekirî nebera olan te dibêje المصدر الاساسي للدستور يعني سر تشتي سرکه ji bo kaniyê destûrê فقه الاسلامی Cêr bêjin dewleta kwîr. Ew dixwaze komîtekê çêk wek dewleta kwîr tiştek çê bibe li hundirê Sûriye ev pê şeş kes û zaten ew kirî xeleka herî teng yê cem xwe yê kesê gelkî baweriya wî pê hey layê xalê wî hevlingê wî şêbanê hevlingê wî dibêjin yanî wezîrê ji derve yanî ev kesê gelkî nêzîkî wî heger tiştek li Sûrî çê bibe ew ew karin biryara hemî tiştî bidin. Belê herdu mêvanê me Kurdistan Elî hûn bi xêr ser seraser çava hatine û Melek Demirtaş cenabê we jî bi xêr hatine û mamosta Elbaqî em ji bo te jî dibêjin bi xêr hatine carekî din û em ji bo hemî temaşevanê me jî dibêjin bi xêr hatine. Xwe jî her jî zanin ku di çi di milê rêvebirinê de çi di milê leşkerî çi di milê siyasî de hêzek heye cê baweriyê ne û gel piştgirî ye. Bes Ereb bi giştî rastî birayê me Ereb bi giştî em bêjin meselê Kurdî hinek jê ev di zehniya Be'es de ne ne îsal û ne ji ber sedê sala hatî çandin ku Kurd ne xwedî tiştek bin. Dema dibine xwedî statoyek, dema dibine weke îtîfaqekê, rêbendek yan peymanek bi çi bi şer'e re çi di navbera kesê dir tê çêkirin wilo bi wa balkêş tê. Yanî doza me dozeke mezin e, ne ya du du taxê bajarekî ereba bin, Heleb û Hims û Hema û Şam xeteke sunî bi hev ve girêdaye. Yanî ev nabê cihekî ez nêrîna min de ez nabê cihekî ku em bêjin me qezincek dest xwe ve anî ev her du taxê he kurdê me tê de parastî bin. Yanî kurd îro em li diaspora ne. Em parastî bin bin nîzama vê welatê ku em tê de dijîn. Gelo ew cih dibe Kurdistan? Gelo ew cih dibe mafê me? Em dibin xudanê bes em parastî ne tê de. Yanî bi vî rengî ye. Îro Rojavayê Kurdistanê ku her du hêzên Kurdistanî yek dengî û bi yek helwestî rajne pirsgirêka me ya doza Kurdî û her ne Şama paytext bi şerê re rûnin û denin ser masê wextê îtîraf mafê me bû me bi dest xwe ve anî la merkezî otonomî yan jî federalî yan jî rêveberiya xweser îtîrafek dewlî pê bû hingî me maf bi destê xwe ve anî. Tiştê ku xwestinin Kurda yan jî her du hêzên me yê Kurdî tiştên realistî dikin, waqiî nin. Yanî îro ro ez dikarim vê wek nimûne bêjim. Li vir li Nerwêc miletek heye jêr bê Samîsk, Samere. 50,000 kesek Mîrza 50,000 kes in. Parlemana wa heye, zimanê wa misewger e, televîzyonek beşek televîzyonê dani wa her roj çend saet e. Poçet yanî pere, perê dewletê ji bo herêma wa hatî terxankirin. Yanî hema em jî kêmanî wek em vê nimûneya Nerwîj bistînin li gel xelkê Samîsk yê Gulcem me yê Guljor in. Yanî em karin wek dewleta Sûrî jî bi vî rengî xwedî bibin. Yanî baş yanî ez dibêjim her du hêzên me yê Kurdî hinkî jî ji mavê xwe wilo daketin. Gerek doza perleman bikin. Doza perlemanek Kurdî bikirine di hundirê Sûriye de. No em jî netewek in. Yanî divê perlemana me hebe, divê yanî hikûmetek di hundirê hikûmetekê mîna sîstema ku li Kurdistana Başûr heye. Weke miletê Kurd ino mafê way netewî bêne çespandin di zangowa di zagona Sûrî de. Ji ber ew charter ya navnetewî gelekî zelal e bê her êno milet mafê wa çi ye. Vê cebrastî yanî ev xal weke tekekes yani ez dibînim yani tiştekî baş e û bisekine yani weke tî bibê tiştek ino çi weke dibê cîhetekî ku bixwazê nerazîna xwe bidê diyarkirin yani karin bejin ev ev neya heye ev neme çêkiriye neme Kurdan çêkiriye ev ev gotî navnetewî ev maf dane mileta. Mêvanê me yê hêja Heyam Ebdulrehman nivîskar e û herwiha Hafiz Ebdulrehman ew jî mafnas e. Trump jî ne ku gotiye ez ê rakim, gotiye ez ê rawestînim. Rawestandina wa ji mafê wî ye wek Trump ku karibe wa rawestîne ya sê heyva ya şeş heyva rawestîn û kare carek di wê din jî dirêj bike bi dû de ji ber vegarê ê sezakirina rejîma Sûrî. Ji kongrêsê derketin û kongrês tê ku biryarin wilo tên stendin yasa wêna hinekî gelkî wek got bê zor ku bi hesanî were rakirin. Trump gotî ez ê wana rawestînim. Em hemû zanin Sûriye welatekî fûseyfûseyî ye, hemereng e, ji hemî pêkhata tê de hene, ji hemî tewaifa, ji hemû mezahiba tê de hene ku Ehmed Şera ew zilamê wê wî cihî bê ku karibê evan mukewînatê ha li hevdû ragirê, mafê mirovan tê de werê parastin Sûriya nû de ku ev mukewînê ha yan jî ev pêkhatê heye ku Sûriya de dijîn hemî bi aramî bijîn û mafê hemû yên sereke bigihinê de. Mesela bo me Kurda ew ya herî giring e, mesela Dirûza û Elewiya ew cuda ye, lê ya me Kurda bê guman wê taybetmendiyek me hebe di desthilatdariya herêma me. Bi kêmasî li herêma Cezîrê Kobanê. Mesela Efrînê ew mesela dî ye, ew jî mijarekî dî em dikarin ser biaxivin. Êvara we bi xêr, bira mêvanê me birêz Şelal Gedo û Mesûd Şêx we herdu jî hatine ser sera ser çava. Hûn herdu jî bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Ê em û hevalanê dinî derdorê me, ê derdorê enekesê ehzabê dostê me. Me yekser roja 27ê mehê karîbû hevalê xwe destnîşan bikirina û 28ê mehê me şand bişanda Şamê. Texîra damezrandina vê şandê ev pirsa mezin gerek cemawerê Kurd, rageyandinê Kurd, çalakvanê Kurd hemû radestî PYD'ê bikin. Ew beşê din gil kongir beşekî reîsî bû ji kongir ew heya niha mesele li ba wa ye. Ew hevalanê xwe yî şandê heya niha nikarin destnîşan bikin. Ew diyar e biryara wa dawî hîna kêlbendî çi ye ev pirs ji wan dibe. Em jî weko we, weko miletê Kurd, weko nerîna giştî em weke enekesê zêde qeleq in û em dibînin jî ku wext, zeman, kat ne ji berjewendiyê Kurda ye. Îro serperiştiya vî konferansî Mezlûm Ebdê kir. Berî du roja Mezlûm Ebdê derdikeve ser kenala Şems dibêje wella me çandek ava kirî dariş amê ji bo karê xizmetguzarî. Yanî îro serperiştiya Yekîtiya gelê Kurd dike. Gerek ti derfetê nedik ti terefî gi tecawizê bike û çanda çêkin û bişînin Şamê. Bi rastî ti ew çanda siyasî lawaz dike. Fe em mihtacin ku lêvegerek çêbibe bi rastî. Ji ber dem demek hestiya demek gelek hestiyar û nazik e. Kurd roj bi roj bi rastî Wê bê peer bibin di Sûrî de ji ber ew kesê li Şamê rûniştîn roj bi roj xwe ava dikin, artêşa xwe xurt dikin, têkeliyê xwe bi dewletê Ereba, bi Tirka re, bi Emrîkiya re xurt dikin. Em jî li Qamişlo rûniştîne, em li meka ofîsê xwe rûniştîne, em hewl didin lê ew dengê me ji ofîsê me bêtir dernakeve kesekî. Lê gazin ji ENKS'ê tê ku piştî wê konferansa Yekrêziya Kurdî gerek yekser danûstendin bi rêveberiya xweser bikirina gotibû çi komîta ku çêbibe here Şamê gerek em jî di nav de bin. Gerek bi vê rengî bihata gotin. Her wekî din jî pêşeroja rêveberiya xweser, pêşeroja Herêma Kurdistana Sûrî an jî Rojavayê Kurdistan gerek ane kesê hemê xwe bide wir. Yanî îro siyaset ne siyasetek teorî bes axaftin e, na. Li ser erdê tu çiqasî xizmeta miletê xwe bike, tê çendî miletê xwe rehet bike, tê çendî projeyan ava bike ji bo ev milet bi xaka xwe bê girêdan. Yanî gerek ene kesê ser vê hawî kar bike. Û. Birêz Melva Elî bi xêr hatine. Melva Elî her wiha rojnamevan e û dîsa li kêleka wî jî çalakvanekî Kurd e, siyasî ye. Dîsa Doktor Rêzgar Qasim siyasetmedar e. Hûn her du jî ser sera ser çava hatine, bi xêr hatine. Mamosta Elbaqî jî ji xwe em tev bi hev re nas dikin, hevkarê me û her wiha şîrovekarê bernama me daîmî ye. Mamosta tu jî bi xêr hatî. Spas. Lê ser asta kurdî ji xwe hatî zelalkirin, ew wesîqe jî li gor Wesîqayek helwesta Kurd li ser îtîfa kirin û yek helwest hezabêt Kurdî û tev di kongira ew yan jî konferansê çêbû yek helwestî diyar kirin, ew wesîqak jî hat diyar kirin. Wê ew wesîqe bê asasgirtin ji vê diyaloga li Şamê re danûstendin çêbû wê li ser asasê wê wesîqê bi yanî ne li ji dervî wê wesîqê bi ji ber dema ew konferans çêbû bi navê Yekhelwestiya Kurd li ser wî asasî çêbû li ser wî asasî jî wê giftûgo û nîqaş bi Şamê re bibe tiştekî ez bawer tiştekî her wê ne kêmtirî wê bi. Di nêrîna min de derengmayîna wê niha Belkî ji bo me baştir bê. Belkî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê nêrîna min de baştir bê. Ez wilo meyze dikim. Rast e di siyasetê de her dem û her kêlî û her saet giring e û hebûna wê ji bo gişa tiştekî pir muhim e. Lê em bêjin taybet ji bo Sûriyê hebûna Kurdê li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê Hinekî divê miho bêhna xwe biçekî firekê. Berî her gavekê dibavêjê divê tu deh cara bifikirê. Ka gelo wê niha di vê dema niha de wê çawa bê? Taybet jî em dizanin cîheta ku wê pêre herin mafê Kurda pêre nîqaş kin yanî cîhetekî diyar e ji me gişar e çawa ye nêrîna me belkî sêr bê me em dizanin em bêhêvî ne ji vê hikûmetê ku hikûmetekî wilo saz û heme mafê pêkhateya bidê we û em di wê baweriyê de ne jî gelek belkî ev hikûmet nemînî. Hemî kesên nûnerên ku îro ro hatinin destnîşankirin ew deh kes, hemî jî dibêjin destê me vekiriye ji bo Şamê. Şam jî û em hêvîdar in ku diyalogek baş di navbera me û Şamê çêbibe da ku kêşa Kurdî li Sûriye bê çareserkirin. Ev hemî tişt tên guftugokirin û bi gumana min yanî hêz yanî ev ev nûnerên me yê ku wê herin biçin Şamê hemî wek we bêjin ser dilekî nin, ser yek dilî nin, hemî yek gotinin. Belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê hûn te bi hev re bi xêr hatine ser sera ser çave. Em ê bi hev re van mijarên ku êja di vîdeoyê de nîşan kir em ê li ser wana biaxivin. Helbet bi herdu mêvanê me yê hêja rêzdar Selma Silêman ku ji Qamîşloka Rengîn bi me re ye û her wiha birêz Abdullah Îmam ew jî ji Ewropa bi me re ye. Em ji bo herdu mêvanê xwe dibêjin hûn herdu jî bi xêr hatine, ser sera ser çava hatine. Dibêjim belkî me gişa nas kir bê çawa bi xwe tenê yanî pêkhatê Sûriyê qisa kirin. Yanî kes nekir şirîkê xwe. Me dît çawa di ragihandina destûrî de, piştre ev hikûmeta ya bi wizerayê xwe bi destnîşan kirin. Kes ne aliya kes şirîkê xwe pêkhatê Sûrî kes nekirin şirîk. Ne jî Kurd, ne jî Elewî, ne jî Dirzî tenê wan datanî û imlaat dikirin û dihatin em bêjin kesayetî û şexsiyat û û û nûner û endam dihatin destnîşankirin. Em îro Kurd netewa di duwan in û bivê nevên divê li herêmê Kurdî kesên Kurd yê pêşî bin ku têkevin vê parlamentêrê de. Wekî dî Kurdê me li Şamê, li Hemayê, li Reqayê divê ew jî mafê we bê misewgerkirin. Yanî heger 15 20 kes Kurd derbasî vê perlemanê bibin, em bêjin, digel ku Abdullah bêhêviyê jê, dîsa jî Kurd divê her tim xwe biçespînin di hundirê vê prosesê de. Yani ev Tom Barak Wî got divê Qesede yan ev deverên Rêveberiya Xweser tevlî dewleta Sûrî bibin. Yanî dem dem ji bibin di dewleta Sûrî de negot di hikûmeta Sûrî de yanî negot Qesedê tevlî supaya Sûrî bibe em bêjin cêşî Sûrî na. Yanî tevlî dewleta Sûrî bibe bi wateya ku bibe beşek ji vê dewletê bi rengekî pê re danûstandin were kirin bi rengekî fermî û yasayî wek beşek ji vê dewletê. Mêvanê me birêz Ferhan Xan û Zozan Xan ew her wiha Hemdo û Mamosta Elbaqî hûn tev xêr hatine ser sera ser çava re hatine. Axaftinê Amerka hember rejîma Sûrî ya nuh bi tundî hatiye guhertin. Dixwazin yanî tiştna berbiçav ji hikûmeta Sûrî bibînin tevî ku ew qeysî alîkarî ji danê bes ew alîkariya ku danê giştik li ser kaxeta bû jê re bize kirine lê hîn tiştekî misoger nexistine destî wî de ji alîkariyê diravî ya aborî de. Hazir da. Yanî General Mezlûm derket gelek tişt gotin ji ber ku dixwast wek Hesedê, wek Kurd, wek Rojava bidê xuyakirin ku ji bo wana meselê hîwarê tiştek pir esasî ye. Û û li hev kirine yanî meselen tiştê ku Barak digot yek dewlet berê me li hev kiriye yanî kes qala ti dewletê din nake ye. Yek cêş berê me li hev kirî rast e yek cêş Hesedê roja rojê de dibe yek cêş lê cêşekî çawa? Cêşekî ku da girêdaye? Aydilociya vê cêşê çi ye vê milîtarî yanî? Ji ber wilo yanî hêviyên mezin in ku wê Danûstandinê pêşerojê hem ê ku li Parîsê çêbibin, hem ê ku bi Tirkiyê re çêdibin, hem danûstandinê ku niha bi Rûsyayê re çêdibin wê têkevin bin xizmeta ziman miletê Kurd yanî çi ziman be çi yanî wê tişt çêbibe lê ew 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 tişt ew mesela desentral yanî gelkî wek bê sînorê wê na teng û fire dibe. Ji ber wilo jî got sentralek tenê wek dibêjin yanî la merkeziyê li îdariyê yanî tenê hêla îdarî wê weke ku tişt nebe yanî bê Êvara xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îşev dîsa ez û Mamosta Elbaqî li gel du mêvanên xwe em ê Rojeva du hefteyê haye dawiyê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî li seranserê Sûriyê û peywendiyên bûyî li derve de em ê bi mêvanê xwe Birêz Mîdas Ezîzî siyasetmedar û her wiha Îbrahîm Biro siyasetmedar em ê bi wan re binirxînin lê. Di baweriya min de ev konferansê 26 meha Nîsanê ne ji bo avakirina şandeke Kurdî tenê bû. Eger meriv tevayî lê binere, ew konferans ji bo gelek meseela bû. Gerek ji vê şandê ne erkê wê tenê çûna Şamiyê bi, erkê wê çilo karibe karê hevbeş li ser asteyê gelek asteya kar bike. Yek jê asteya Kurdî bike, di nava Kurdî karnê hevbeş bike. Ev yek ji erkê wê û rola wê ku îro bilîzê di baweriya min de û belkî ew guftugo di nav wan jî çêbî niha di civata wan î Îtalî de ku heftane civata navbera wan çêbe ew tiştê gelekî baş e. Eger Tirkiye gerek ew ji ber ENKS eger Encûmena Niştimanî Kurdî yanî em bikarin bêjin li Stenbolê bû gerek wê bide pêş ku karibe rojekê ji roja danûstendinê şerî bike. Ne axir axir rewş guheriye mamoste. Heta lew guherî bijî dîsa jî gerek mesela siyasî bi vî rengî be. Ji bo ew balansê têxe navê. Ew kêfa wê nayê ku Kurd li Sûriye çekê wa hebin. Diriya meselen Hesedê de. Baş e wexta tu vê naxwazî dêmenek derfetê bid ew kesên siyasetmedar, Encûmena Niştimanî Kurdî ku rojekê ji roja li cem te mêvan bûn û gelek têkiliyê we bi hev re hebûn, wê derfetê bid wa ku ew karibin danûstendinê bi şerê bikin, mafê Kurd wexta bê misewgerkirin, bêguman wê hemû konana Kurdî wê li gel vê daxwazê bi, wê bê vay mafê me hatî bidestxistin. Ez dixwazim vê jî bêjim, yanî me Ne me wek ENKSê û ne vê îdarê, vê rêveberiyê û ne ehzab me xwe îlan nekiriye opozîsyon. Ji ber wilo jî gerek karê me hinekî bi tevayî be. Em em ne nû hatine yanî anîk rejîmê heye û anîk opozîsyonê heye. Em danûstendinê dikin. Em. Mêvanê min bi xêr hatine Guhders Temir û birêz Doktor Xêrikî hûn her du jî bi xêr ser sera ser çava re hatine. Mamoste ê te jî êvara te bi xêr tu bi xêr hatî. Belê pêşiya pêşiya ku em dest Vêca ev ya herî nexweş û desthilata me Kurdî me nikare em bigin wê herêmê em desthilatekî Kurdî çê bikin ji Dêrikê heta bigê Efrînê û xelkê me kesên ciwanên me xwe bixwazin xwe tevlî rêxistinên leşkerî bikin ew hêzekî leşkerî me me ava nekir yanî em bijin hêza me tenê heta Kobanê heye jê wir de bin desthilata wê de ev jî bide sedemên serekî inû ew xelkê me li Efrînê ew xortên me berê xwe dine vê Dixwaze parlamentoyekî çêke ku rewatiyê bide xwe. Jê re wek ne hilbijartina hebû anê wek dema misilmana de belkî xilafeta de wek şûra hebû. Ew ku meclis şûrayê encûmena şûrayê. Yani ne hilbijartin sindoqin ku millet re hilbijartinê bikin na. Ew ji nav xwe hilbijêre vana kesin jêr çep kaxin û kesin gor xwe wê deyne. Helebê bi tabû nûnera Efrîn jî deyne ana. Efrîn jî were wê nûnera Efrîn jî deyne. Lê belê ev ev mesele jî ez bawerim tiştek li paş heye, planek li paş heye. Ew dizane şer'e, dizane di pêşerojê de wek hevalekî jî anî ziman wê dabeşkirina Sûrî çêbibe. Ew herêm her du herêm ew herêmê herî xurt in, herî wek dibêjin agir di hundirê wa de ye. Mesela kesê Elewî jî ew jî di planê de ye. Îro ro wa ji xwe navê herêmekê hatî ragihandin dibe ew jî herêma me ye. Herêma jê dibêjin nav navçe û rojavayî Sûriya. Doktor Abbas Mehmûd Abbas ji Amerîka her wiha Lamara Arkendî ew jî ji Qamişlo tevlê me dibe her wiha û Mesûd Dawûd jî ji Hewlêrê ye em seranserê dinyayê em li dijwê ne û va mamoste Elbaqî jî li Norwêc. Li Norwêc e, li Oslo ez jî li Diyarbekirê me. Em hêvî dikin em hêvî dikin di vî bernameyê de em bikaribin pirs û rûdawên ku ev du hefteyê hay dawiya li welatê me çêbûne bi mêvanê xwe re şîrove bikin. Yek rêveberiya xweser vî vê rêbaza han refd dike, taban gelek sedemê wê hene. Li cem wan çi ye refd red dike ji ber ku dibîne meselen ev rêbaza han rêbazeke navendî ye. Rêbazeke yanî rêbazên xwendinê navendî ye. Ev alê hanê taban hemû firealî û piraliyê yanî ev tenewû û teedida a netewî û a kulturî li herêmê nûnertiyayê nake. A dinê jî taban gelek tiştê dijî hene, mesalê weke bêje kulturî hene, mesalê ê dînî hene. Wek em dizanin meselen rêbazên ê rêberiya rêveberiyê bi sê zimana tê nivîsan hatin nivîsandin. Her pêkhateke di rêveberiyê Tiştê îro roj li holê çêdibe ew girêdaye bi gelek tevlîheviyê ku li Sûriyeyê çêdibe, îro roj li Dêrê çêdibe, berî wêna li Siwêda ew kuştina ku çêbî, sahil berî wêna gelek çêbûyî. Tensîq gelek di neqaba DAIŞ'ê de û di neqaba hikûmeta ku îro roj li Şamê em pê zanin gelek ji wana ne gelek ji wan ew hemû teketulatê cîhadî ne, DAIŞ in, Cebhetul Nusra ne, Hurasîddîn in. Ev gelek ji wana jinên wan, zarokê wana îro di muxeyemê holê de hene. Muxeyemê holê îro roj jin hukm dike. Çima gihana astekê dibêje berê xwe didine warê aborî. Ez bawer dikim tu xwe dimeyzênin hinek aştî çêdibê. Hikûmeta berê çû, hikûmeteke nû hatiye rast e şerek heye lê ew şer bêhtirê wê na îro navdewletî bêhtir destê xwe dideyne ser. Îro Amerîka û Îsraîl û Tirkiye ew in yê ku vî şerê hat meşênin. Yanî ev êdî timam edewat in dest xwe de. Berê wana dikeve mesela aborî de. Dimeyzênin wextê yanî belkî belkî weyek ji cima çûbe piştî 14 salan di warê rêveberiyê de û şikê zanebûnek li cima çêbû. Tê avakirina dewletê di pênc sala û deh sala de tu nehîn nabê. Avakirina dewleta 20 sal û 50 sal û 60 sal jê re divê sû. Helwesta netewî ye. Mesela nama wî giha va eşîrê ereba û bi rastî jî bi rengekî gelkî tund reaksiyon kirin ku ev çi dibêje. Lê tiştekî dî di mekteba Kek Mesûd Berzanî gotin ev gotin nehatiye gotin. Lê belê ez bawerim lîstikek dîsa şixulê parastinê bû. Yani an jî muxaberata bû. Xwest vê nameyê. Êvara xweş kerema xwe mêvanê me jî bînin werin belê mêvanê me Rêzdar Ebdulbasît Hemo û herwiha Ciwan Walî û hevkarê me Ebdulbaqî Huseyînî hûn tev her sê jî bi xêr hatine. Heta niha ev salek teqrîben bêje nêzîk dibe heta na ti gavên praktîkî ji bo nî çareseriyeke am ji bo xelkê Sûrî giştî bi rastî nehatiye pêkanîn. Tevl û gelek gav hatine avêtin wek elana destûrî, wek hikûmeteke demkî, wek serokekî demkî hatiye danîn lê di warê ji bo nî çareseriyeke ku miletê Sûrî tevahî xwe tê de bibîne heta ne cihê ne cihê razîbûna pêkhateyê Sûrî ye yanî. Yek ji wana Kurd, Elewî, Dirûz yek alî dimeşê heta niha. Belê. Ji ber ku wê çaxê ji xwe dextek dewlî jî hebû heta li ser wek bê her du aliya jî ino dibê wek bê mesela zûka ev nerînek Kurdî bê avakirin. Ji bo ew nerîna Kurdî gavak bê avakirin û ew wek bê şanda hevbe jî dibê bê çêkirin ji bo evana karibin bi zimanê Kurda mesela danîna destûrê de ev guhertinê gok bê di dewleta Sûrî de çê dibin ku Kurd cê xwe tê bibînin. Mesela ew metirsî ji çi bû? Tirs ji wê dekê bû ku ino Meclisa Kurdî, Encumena Niştimanî Kurdî û mesela PYD wan ku têkevin vê guftûgoya hanê de demek yanî gelek tişt hene û gelek wilo tiştin biçûk tê de hene û tiştin mezin hene gi yek di nav wan de winda bibe û dawîkê gi te'dê li a ew wek bê çîka pirsgirêka Kurdî di Sûrî de bike. Eno yek jî mesela ew nerîna hevbeş a gi hat avakirin û ew şanda hevbeş. Gerek Kurdên xwe bi alî xwe bibîne. Îro ro dema gotidir Şamê yanî çûyî Şamê îro gelek tişt anîbûn ziman. Kek Abdulbasit tiştek anî ziman. Mesela ev kesên penaber go go ji Serêkaniyê û ji Efrînê hatinin tawanbarkirin an jî ji der ji derve derketinin behsa îro behsa vê nuqteyê jî kirin. Go gotî divên xelkê me yê Serêkaniyê û Efrînê vegerin cihê xwe. Ev mesela demografiya berê çêbûye gerek bê çareserkirin. Ya di dua mesela elan destûrê weko kek Ciwan got, yani ew destûra katî ya ku derxistibû, gotibû divê bê dîsa ew jî nûkirin û mafê Kurda tê bê çespandin bi rengekî xweşik û zelal. Anha jî mêvanê me û belê hûn tev bi xêr hatine. Mêvanekî me li Şamê ye, ew yekser nikare zêde beşdar be ji ber ku problema înternetê li wê zêde ye. Lê wek tradîsyon em destpêka bernama xwe da hergav Mamosta Elbaqî mêvanê me dide nasîn kurte. Di baweriya min de rewş hatî gelekî guhertin. Wê Tirkiye nikarîbû wê bandorê bike di hundirê Sûriya de ku ku Kurd negihêjin tiştna ew qezencin mezin bi dest xwe xin. Rewşa herêmê bi tevahî hatî guhertin. Rewşa Sûriyê jî guhertiye, rewşa me Kurda jî em Kurd bi rastî jî aneka hêzek leşkerî li ser erdê heye erd girtiye. Ew hêza leşkerî mewqifê wê jî û rola wê jî ji piştî têkçûna rejîma Esed di heştê meha 12 de hatî guhertin niha û piştî bi taybet li darxistina konferansê 26 Nîsanê ew hêz ew hêza leşkerî ew divin ku diketî xizmeta qediya Kurdî li Sûriya di doseya Kurd li Sûriya de. Ji ber vê mêjûyê vê rejîmê yan helkefta vê rejîmê yan stratejîya vê rejîmê bêtirî girêdana xwe bi dewleta Tirkî de. Ji ber vê jî dema ku bi dewleta Tirkî de be nikane biryarekî esanî, biryarekî stratejîk bistîne di di hindir Sûrî de. Ille lêvegerekê ji xwe re çêdike lêvegerekî ji bo biryarê. Ew lêvegera ji Tirkî ye. Dema Şîbanî vegerê ku çi mijarekê, gavekê davêjê ji bo nêzikbûna bi Hesedê re yan bi ey aliyên Sûrî re jî dibê lêvegerê çêkê direkt zindî bi dewleta Tirkî re. Çi heta ku ev nîzamê merkezî nemînin, diktatorî nemînin, bedîlê wê fîdraliyat in. Wêca êgo bi gewd kiriyê Kurdistana Başûr e û Rojhilatî Rojavayê Kurdistan e. Em tiştek din jî heye, em ni taqa, ji taqa, petrol û gaz û hemil di riya mentiqa me de divê bigihê Ewropa ya ku tiyê petrolê, tiyê taqayê, tiyê gazê ye, xisûsen wedît bê çawa biryar derketin ku nima ji Rûsya Ewropa gazê bistîne. A ya herî giring temsîla Kurda ya siyasî di hundirê perlemanê de, di hundirê hikûmetê de, di hundirê yanî em bêjin eskeriyê de dibê heta ne şer'e dibêje an hikûmeta katî dibêje ez tiştekî Kurda qebûl nakim ku têkevin nav va prosesa de ille heta ku em li hevdû bikin. Em li hevdû bikin paş re zê we têxin perlemanê, we têxin hikûmetê, we têxin. Ev jî ciyekî yanî bi rastî cihê pirsê ye. Wexta serokê dewletekê li netewekê binere heger peyman çê nebe ez we naxim tu ciya de ev jî mesela gelekî girê xeter e yanî eger em bêjin. Mêvanê me bînin ekranê. Belê. Birêz Axîn Welat û birêz Faysal Heso hûn her du jî bi xêr hatine ser sera ser çave. Mamosta Elbaqî tu jî bi xêr hatî carekî din. Çawa însanê ereb difikire. Xwe dît nedît ew serdest e, îca qebûl nake yanî neçar e ku qebûl bike rojekê ku kurd li wî em bêjin ne desthilatdariyê bike ku kurd rêber be ji wan re. Ev nayê qebûlkirin. Evana yanî bi nerînekê tên Kurda ku eva Kurd divê tim di bin destê me de bin û mesela hikûmeta a demkî jî ti rê nabîne ji ber ku yanî êrîş nikare bi rengekî yekser êrîşê bibe ser herêma a Rojavayê Kurdistanê. Di heman demê de Ereb jî yanî gelek Ereb pê re ne yanî nikarin wana jî bidin bidin yanî em bêjin bin şerê xwe. Ji war got ji ana heta serê salê got Hesedê nekevit nav me de wek hikûmeta Sûrî an jî leşkerê wê wê Tirkiye wê gefa lê bike. Yanî ew pişta xwe qewîn dike bi Tirkiye. Fe Tirkiye jî wê çaxê jê dibêje çi alavên di nav destê te de hene li dijî Hesedê bik ji bo daxwazên xwe yî taybetî yê kurdayetî kêm bikin. Em karibin wa erebên di nav we xwe de jî li dijî wî derxin. Îro îro ro li Şamê çend kes derketinin li hundirê jêr bê Sahet el Mercê yanî meydana Mercê li Şamê heye. Bawer bik heme hejmara we belkî zêdî ne 20 kesa bû. Dibêjin ew Cezîra Erebî, ew dibê Cezîra Erebî, ew herêma min navê Cezîrê ye. Hikûmetek nayê avakirin bi rengekî tenê. Divê ev kesê di hundirê Sûrî de Sûriye rengereng e yanî divê hemû alîkar bin pê. Mixabin tiştê ku Partiya Be'es kiriye û berî Partiya Be'es îro ew mejî hê ew mejî heye û belkî xirabtir be jî. Niha ez ji we re bêjim sê heb mêvanê me yê hêja hene. Di nav mêvanê me de hem îşev siyasetmedar hene û hunermend hene, her wiha rojnamevan hene. Em ê îşev bi giştî bêjin hemî aliyên ji nav gel em ê bi hev re guhdariya ya jî mijara şîrovê mijarê xwe bikin. Ez dibînim îro ro yanî wek qewê qewetê ê navdewletî dibînin îro ro Kurd jî piştî salî ji Sykes Pico ji îtîfaqiyatê giçê bûn ê zor û zehmetî li Kurda hat gerek piçkekî tawîdkirin ji wan bê kirin lê ew jî nikarin wilo bi şiklekî mubaşer û evaya xebatek Kurdî jêr lazim e bi rastî ne bes inu em ê rûnên wek Kurd em ê li benda bêkanîn dewlet çi ji bona me dibêjin û piştî bîskekê em ê vegerînin. Ji ber wilo ez bawer im wek xwişka Delalî jî got merceiya Kurdî îro Serok Mesûd e. Ew yanî bingeha û wek dewlet jî wilo lê dinerin û milet jî wilo lê dinerin û vegerandina Ez dibêjim ev seqafeta bi ware jî ev ya hên ya seqafeta behsa tebeqeke şe'bî ye, seqafeta behsa her dît 50 salî hatibûn perwerdekirin şîrê dayika xwe dibe xwara unsuriyeta kurdîtiyê bi ware bû. Di her wextî de ew unsuriyeta kurde li ber çavê wa bû. Rojekî hinekî heq ser me ye jî, heq ser me ye jî ku em me wek em bêjin siyaset madarê Kurda, museqifînê Kurda, yê rojnamevanê Kurda ku bikaribin xweş xelkê Sûrî re bidine xuyakirin em ev in, em Nebiye Selaheddîn Eyûbî ne, Îbrahîm Henan û Qaidê şoreşa dijî Frensiya bû Yusuf Ezmê qaidê wezîrê dîfaê Sûrî bû. Dike xuyakirin bide ku ev gelo hemî dijî projeyê Kurdan e ku çi projeyê xwe heye yan ku federalîzm bê ku em bên serbixweyî bê yan em bên rêvebertî bê ku çi bêt gelê Ereb taybet Sunnî li dewleta Sûrî dijî vê projeyê ne. Ew sîgnal wek min got û piştevaniya vê sîgnalê ji ku piştî serdana Kek Mezlûm çû Kurdistanê wek tiştekî hayê we ji netewa we hebe. Mesela biratiya gelan û mesela ku tu dibêjî wela ez bela heqê ereba pê pêk wer û heqê fileha pêk wer û îro tu doza heqê elewiya û heqê durziya dikin na heqê xwe destpêkê pê bik. Û ez recakê ji rêvebiriya xweser û ji enekesê û ji hemî kurdê me li hundirê welat dikin. Hertim xwe bibînin hûn yê pêşî. Doza xwe bikin. Doza xêrî xwe, xêrî we xelkê wa hene, piştevaniya wa hene, dewletin hene li dor wa. Yanî wek hevalekî got, yanî elewî bin û li dirzî bin dîsa ereb dimînin. Yanî karin heqê xwe ji şer'e bistînin bi rengekî ji renga. Lê belê em kurd in, em netewek başqin, em cuda nin. Yanî gerek em fokus bikin, hertim fokus ser qediya xwe. Qediya me çi ye? Rojavayê Kurdistanê netewî ye. Heger em destûr di destûra Sûrî de îro roj şer e, heger ban me kurda bike bê exî ka wer heqê we di destûrê de û tiştê hûn dixwazin hema sêr bi wek we. Elaqeta min ji elewiya û durziya tune. Mêvanê me birêz Xunav Haco, sersera serçava hatî, Salwa Xan Hesen Darî, hûn jî bi xêr hatine. Birêz Mihemed Hemo, tu jî bi xêr hatî. Mamoste Elî Baqî, tu jî bi xêr hatî. Ev desthilatdariya, ev em kanin bê serpêhatiya desthilatdariya Ehmed Şera va salek wek te got di ser re derbas bûye, hîn zelal nebûye ku ev desthilatdar wê ku de biçê. Wek ku xuya dike yek wek nate jî îşaret kir gelek destê dewleta tê de heye wekî xuya ye yani Ehmed Şerah ne bi destê xwe ye kanibê biryarekê bide ya hana bike ya na bike. Ji alîkî ve Îsraîlê, ji alîkî ve Amerîkayê, Fransayê, Brîtanyayê wek te got dewletên Xelîcên, em Tirkiyeyê ye. Yani ev Ne ne bi serê xwe ye ku alibê biryarekê serbixwe bistînê. Lê ez jî duê behweriyê de me ku ev şaşiyê ku çêbûna îda Amerîka hêdî hêdî tê behweriyekê ku ev kes nikarin xwe dûrî DAIŞ bikin ji ber ku koalîsyonê we hemû yanî DAIŞî ne weke wan e û evê ha nikarê gelekî ji çarçefa wa derkevê derkevê wê wê yanî wê wê pê re nelev bin. û weke kekê min jî got yanî desthilat yanî Rojhilata Navîn, Amerîka, Ewropa. Ji te re bêjim gelekî xwe tevlî meselê dikin. Îran û Tirkiya ji xwe heme bêje xew nakin. Yanî pirsek jê tê kirin roja dî diçe cem bavê xwe Erdogan ka ez çi bikim ez çi nekim. Piştgirtina Tom Barak ya a Amerîka ya a Îsraîl ne hewqeskî giring e wek piştgirtina Kurda ji hev re yanî heger li li Başûr be, heger li Bakur be, heger li Rojhilat be gerek giş yanî li vê dekê derfetek ji bo Kurda gişî ye. Gava ku ev perçaya rêzgar bibe dibe qewet ji perçeyê din re jî. Yanî ême bêtir ez dibêjim pêşgirtina Kurda ji hev re û ştegaliyê Emerîka jî ê Tom Barak be ê Emerîka be ew jî li gor mesalihê wan in yanî li gor çi çi ji wan re gerek e wê wilo bikin yanî. Wekî dî jî tiştekî gelekî balkêş dibêjî derbarê mafê Kurdê Rojava. Dibe her wekî Hesedê jî herêma Hesedê xelk li wir henin dixwazin zimanê xwe biparêzin, zimanê xwe bixwînin, dibistanê wa taybet hebin û ji heqê wa yê heta bibin herêmek serbixwe. Demek sîgnalekê dide wek got dîsa dubare dikim dide hikûmeta şerh ya Sûrî û dide Iraqê û dide Tirkiya jî. Wek îndîrekt dide Tirkiya min wayê te ji te hebe. Yanî tu çiqasî bêje ev xelkên hene di nav te de divê mafê xwe bê misewgerkirin. Ji ber vî hawî planê Tom Barak ti carî tişta ji ber xwe nabêje. Ew hertim mesajê xwe ji hikûmeta xwe ya Amerîkî û ji serokê xwe Trump distîne û wê çaxê di vê riyê de belav dike. Belê. Eger mêvanê me jî bihata baş dibû. Belê vay mêvanê me jî hat. Dubare hûn bi xêr hatine û em lê dinêrin ku di vî panoramayê de heta niha tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê û derbarê Rojavayê Kurdistanê de ku ew bûne û me behs nekiriye nemaye bi mêvanên cûrbecûr û her yekî ji alîkî bi hişmendiyekî taybet bersiva pirsa dane lê ji bo wextê ku em lê dinêrin gelo ji ji salekiye ji salekiye û heta niha li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê çi guherîne çi pêk hatine çi nehatine ew şîrovên li gor şîrovên mêvana ku meriv lê dinêre meriv dikare Ewkekî naverokekî ji bo wî ya jî gotinekî ji bo wî derxe ez wiya dihêlim ji bo we her duya ji bo we her duya birêz Doktor Mehmûd Abbas ku ew jî çend carekî dîsa mêvanê vî bernameyê bû di wan dema de û her wiha Mamosta Elbaqî jî ku hema ji serî heta niha pê re ye em ê binêrin ji wê rojê çi bûne û heta niha çi bi cî hatiye ji ji destpêkê de ji hatina şer'a û û bêjin hevkariya Kurda, pêkhatina hevkariya Kurda, çêkirina destûra Sûriyê, Meclîsa Şura, nizanim navbena Hisedê û peymana dehê Adarê û hemiya ku em lê dinêrin û û peywendiyên dewletên derva çiqasa guherîne, çiqasa pêş de çûne ya jî paş ve çûne. Ewana hemî me tê de şîrove kiriye û em hatine îro, îro em em li gor van bûyera em îro hikûmeta Sûrî ya jî katî ku dibêjin şer'a û her wiha bêjin rêveberiya xweser meriv dikare ji bo wan her diya çi bêje, çi kirine çi bêje, ciyê wan çi ye û ji vî pê de jî divê em çi bikin ez ê ji we re bihêlim hema yekser ez ê biçim ba birêz Doktor Mehmûd Abbas carek din bi xêr hatî û kerem kir. Silav û rêz dîsankê dubara ji te re ji kak bavê Manî re ji bînerê Dela re ez hêvîdar im hemê bi xweşiyê de bin sersala we timama pîroz bê em hêvîdar in saleke nû saleke azadî saleke aştî bi ser me û miletê me yê Kurdistanê timamî de werê. Li panorama heker wek pirs bê kak Mîrza, li panorama Sûrî timamî meyzênin, hêviya miletê Sûrî timam ew bû di va 14 salê ku kuştin û wêrankirin çêbû û serdarî û hikûmetek were hikûmeteka hem demokrat bê hem mafê mileta hem mafê olayê netewî bê parastin û Sûriyeka pêşerojê Sûriyeke pêşketî bê amadekirin. Lê tiştê ku hate xuyakirin berjewendiyê navdewletî û berjewendiyê ew dewletê herêmê yê ku di hundirê Sûrî de şerekî mezin dikirin di li aliyê yanî berjewendiyê xwe û ev di şerê ku çêd bû heme edewat bû bûne bûne weke edewata ji wan re û ev ku komkujiya mezin Sûrî de wêrankirina mezin Sûrî de hate kirin. Hêvî hebû ku di hikûmeteke yanî şehrestanî were lê mixabin weke ku hate xuyakirin berjewendiya va dewletê heremê û berjewendiya dewletê mezin hate wê wetayê ku dewlet yanî sazîka radîkalî misilman î sinnî bi taybet gereke were da karibê edatê Îranê ji heremê hilênê û eva ha nekete wê daxwaziya şoreşa Sûrî de ew miletê Sûriyê werabû şoreşê dijê diktatorê û dijê Silta Beşar Esed û Be'es. Ev weke diwarekî mîjokî de hokarê bidê xuyakirin. Ev yanî tê xuyakirin ev hikûmeta ha yanî heta welew azadîk çêkir da vê rejîma heyî kumkuj rejîmeka ku milet ev 70 salî jê zordestî tadarî dixwar hate xuyakirin ne ew dewleta ew ne hikûmeta ku hêvî pê daye. Ser got û hemû kes kêfa wa hat ev rejîm hate guhertin lê hino hino tê xuyakirin û Sûriya di warekî gelekî wêran de diçe di aliyê mîjokî de, di aliyê kulturî de û di aliyê vêce siyasetê de kete warekî dî de. Dewletê ku xwestin vê rejîmê deynin meyzandin û rejîma berê dûr ketibû ji navdewletî timamî. Yanî hatibû dewlet girêdanibû nayê na mabû bes bi du dewleta ve bi Îranê re û bi Rûsya re. Xwestin ku vê hikûmetê navdewletî derxine ser meydanê û di bin siha wê sîwana û îtîrafa dewletî pê bê kirin û piştgirtî jê re bê kirin çi dewletê giring bê çi dewletê herêmê bê. Di bin sîwana wê îtîrafê de ew problemê hundirûyê Sûrî hinek ya bê veşartin ya belkî serrastkirinek ser çê bibê. Taban wextê ku dibê problemê hundirû problemê netewî ne yê ku yanî bi miletê Kurd re pirsgirêka miletê Kurd yek ji wa xalayê giring e ya di dûa ev cidebûna di nav edawedî şiû Ev kare her tim di şiûbê Sûrî de yanî di nav Elewiya, Durziya, Filaha de, di Xiristiyana wana de ev hêvî dikin ku ser rast be ya di dua ino yanî di warê aborî de ino ev wêrankirina ha ki birçîbûna ha yanî nekariya ku di nav milet de gelekî bela bû 13 milyon kesê ku derketine derve ew hêvî dikirin bi vê alîkariya navdewletî ku hatiye bê kirin belkî va problema di hundir û di rast bê. Lê mixabin ew îtîrafa pê hate kirin û bi taybet ya herî giring îtîrafa Amerîka wextê ne îtîrafeke em ê bêjin siyasî û diplomasî ye îtîrafeke dikarê bêje tektîkî ye teknîkî ye pê re hate kirin lojîstîka pê re hate kirin wextê ku Trump pê re rûnişt li Riyadê û pişê çûna wîna li li Heyet Umam Muttehîdê û çûna wîna li Washingtonê Eva ha timam nehat negiha wê wetayê nûva piştgirêkê hindir û bê ser rastkirin. Tê xuyakirin niha inu piştgirêkê hindir û gelekî ferahtir e û xurttir e ji ku karibin serrast bikin bi vê îtîrafa diwelî. Ji ber çi teban sedemê gelek in em nakevin wa sedema de berjewendiyê teban yek ji wa xalê herî giring berjewendiyê dewletê dora wê ne di berjewendiya Îsraîl e, berjewendiya Tirkiye ye, berjewendiya dewletê Ereba di hundirû de ne. Ev temam dihêlê ku ew piştgirêka hundirû ya seraka ya ku bihêlê Welatê Sûrî bikeve warekê aşîtiyê jiyaneke xweş bê kirin nayê serrastkirin û tu dimeyzênê yek ji wa xelekê gelekî girîng ku îro Sûriya ez bawer dikim diçê ser warekî gelekî tarî de. Pirsgirêka miletê Kurd heta vê kêlîkê wek milet, wek netew nehatiye şirovekirin bi carekê re. Ev axiftinê gotê kirin bi Qesedê re ye û Qesedê berpirsyarê yanî Şema Şerq Sûriye ku gotî Bakur û Rojavayê Rojhilatê Sûrî timamî ye yanî heremeke gelekî ferah e. Di ser ku nû Efrîn jê jê hate parçekirin. Îzan heta vê kêlîkê têkilî bi tevgera Kurdî re ya ku berpirsyarê miletê Kurd re nehatiye kirin. Di aliyê dî de tu dimêzênê problemê gelekî giring Dirûza re, problemê mezin bi Elewiya re, heta Sinna jî ke îro hinek nûçe tên derdikevin gihane me û nûçamê bi xwe de hinek nakokiyê mezin di neqeba Sinna ew grûpê ku îro ser hikmîniyê radîkalî misliman in û grûpê yê ku dibêjin lîberal in. Yanî heta caran behs dikin navbera mezhebê El-Wehabiyê de û mezhebê Refiayî de di camiyê Şamê de îro gelekî giring derdikevin. Yanî panorama bi xwe îtîmada ku kirin weke Tirkiye wana xwestin ku ino îtîrafa duwelî ji hikûmeta Sûriyê re bênin lê di hundirû de ew pirsgirêk nehate ser rastkirin ser vê bingeha ha. Ez bawer dikim Sûriye bi ku de çê Sûriye ku di vî warî de bimênê em motorsîke gelekî mezin heye herbeke navxweyî zêde firehtir çêbibe. Ya weke ku berî niha me gelek kesa behs kir inu ev hikûmeta ku hatiye ji bo nî bercewandîkek kurt e, saleke du sal e gereke bê hilandin ji bo nî miletê Sûrî şehrestanî ez bahor nakim yanî hikûmeteke radîkalî misilmanî kevneperest gelekî qebûl bike ser ser zerê xwe û nefsa wê dijmin xwe yanî zordestiya ku Beşar Esed û bavî wî nakirin ev ji kê di bin siha Sinna de wê wilo bikin. Ez guhalo vê wetayê bimênê yani çi qasî piştgirtiya navdewletî û di heremê bimênê wê ti serrastiyê di hundirû de çê nakin. Yek xala herî giring e îtîmad lê dikirin û belkî dewlet yanî şerîkatê mezin yê Siûdî bin yê Ewropî bin yê Amerîkî bin werin istismarata di hundirû de bikin belkî pêşxin Sûriya de eva hebê bê piştgirî Piştgiriyekek ji bonî rejîmê hikûmeta Colanî. Lê ev şerê ku çê tê kirin di hundirê Seedî Beravê de û di Dirûza de û ev nakokiyê neqeba û herêma Kurd de û ev yanî dijminatiya ku li ser mîdya derdikeve metirsîke mezin di va şerîkata de çê dike. Ez bawer nakim ev şerîkat heta wê muxamereyê bikin werên îstismarata di hundirê Sûrî de bikin heta di warê aborî de jî ke Sûrî wê di vê wêranê de bimênê. Belê, gelek spas birêz Doktor Mehmûd Ebbas ji bo şîrova te panoramayê. Ez ê bêm ba Mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî ev panorama bûyerên salekî yek û yek û anî pêşiya çavê me û her wiha gelekî mêvanê me jî li ser wan bûyera bîr û baweriyê xwe anîn ziman. Lê li gor Ji roja ewilê heta niha hem bîr û baweriyên ew mêvanên me û her wiha guherînên li Rojhilata çiya li li Sûriyê û her wiha li Rojavayê Kurdistanê bêjin li herêma jî çi guherîn çêbûne yanî ku tu roja ewilê bidî berçav û heta îro ka ka çi guherîn çêbûne meriv dikare çi bêje Birêz Doktor Mehmûd Ebbas ê xwe anî ziman ê te jî ku tu ji destpêkê heta niha di nav wî nîqaşî dayî di nav wan bernama dayî ka tu çi dibêjî kerem kî. Belê spas Kek Mêrza. Bi rastî ez ê hinekî vegerim gotinên Doktor Mehmûd tiştên baş anîn ziman ez ê lê zêde bikim. Yanî dema ku şer anîn kirin desthilatdar li Şamê ev dewletên zilhêz Mebesta wa sê çar xal bûn. Mebesta wa ya yekemîn ew xelkên Sûriyê oldar razî bikin. Ji ber piraniya opozisyona Sûrî oldar bûn û ew çekdarên oldarî bûn yanî dixwestin wa razî bikin va yek ji we nav we me anî me kir desthilatdar û bi navê Musulmanê Mu'tedil yanî yê ne gelkî radîkal. Her wekî dî jî ji bo ku Rûsya dûrî Sûriya bikin, her tim Rûsya tirsa wê ji Îslamê radîkal e. Tecrûba Efxanistan gelekî ber bi çav e. Yanî dema ku hema Rûsya xurt dibe, Rûsya xurt dibe, te dît Amerîka dewletek oldar li ser sînorê wê ava kir û ji bo ku wê lawaz bike. Mesela Efxanistan, tecrûba Efxanistan berçavê me ye. Her wekî dî ji wexta vî kesî anîn, colanî anîn an jî şer anîn ser desthilatdariyê ji bo ku nigê. Rûsya ji Sûriye bê qutkirin. Her wekî dî jî ji ber Misilmanê Sunnayê gerek Îranî jî, kesên Îranî yê Şîa li wê herêmê nemînin û ew mebesta wa ya sereke bû heta ne jî vê jî fokus ser wê dikin. Divê Îranî li wê herêmê nemînin, ew berê destê destê Îranê berdabûn bûbû wek extebûtekê heştepeyekê wek dibêjin û gelek hêzên çekdar ji xwe re ava kiribûn. Îro ro wa destê wa jê kirin û dixwazin Îranê ebeden li wê herêmê nehêlin. Her wekî dî jî dewletên Xelîc ya jî Pengavê ew jî ji ber ew dixwazin îro ro hikûmdariya ku li Sûriya bibe divê hikûmdariyek misilman be li gor wa be. Li gor yanî hişmendiya dewletên Pengavê bin an dewletê Xelîc çi Siûdiyeyê be çi Îmarat be heta derecakê û çi Qeter be. Lê belê tiştê herî balkêş Kak Mîrza, hertim ez dibêjim desthilatdariya oldarî li herêma Rojhilata Navîn tu carî bi ser nakeve. Yanî gelek bûyer cem me hene. Bûyera Tûnis heye, bûyera Misirê heye, bûyera Iraqê heye. Yanî bûyera Iraqê ber çavê me ye. Ev ji dema ku Saddam ket an jî hat roxandin rejîma 2003 heta îro ro Şîa hikûm dikin. Xirabtirîn hikûmdarî li Iraqê di vê demê de bû. Ji 2003 heta anana. Ji ber nizan hikûm bikin, hertim bi ola xwe hizir dikin û kesên dî dûrî hikûmdariyê an desthilatdariyê dikin. Her wekî dî jî li Misirê. Dergo Mursî hat ser hikûmdariyê wek biraderên Misilman a hikûm jê dibêjin Ixwan Mislimîn. Hemî tişt xist nav destê xwe de û hemî kesên sivîl an jî partiyên dî yê em bêjin lîberal wa hemî dûr kirin. Fe ji ber vî ew hat rûxandin. Heger şer bi vî hişmendiyê berdewam bike ew jî wê temenê wî, emrê wî gelekî kin be, wê nikaribe hikûmdariyê li Şamê tevî bike an jî li Sûriye tevî bike. Ji ber eve eger em bêjin sed sal e Sûriye tu carî ne dewletek oldarî radîkal bû. Her tim dewletek sekular bû, vekirî bû, medeniyetê de hebû, şaristanîtê de hebû. Nikare bi vê hişmendiya ku îro roj şer û grûpên pê re kar dikin, eger bi vê mentalîtêtê berdewam bike tu carî bi ser nakeve û tu carî nare serî. Em vegerin mesela Kurdiya xwe yanî em Kurd di vê di bin desthilatdariya vê Yanî îro ro em dibînin siyaseta şer û desthilatdariya li Şamê eva salek e li dijî pêkhatiyan e. Li dijî her kes ku li dijî erebê sunna be. Yanî ew wilo hizir dikin. Yanî şerê elewiya kirin, şerê durziya kirin ji ber meselak olî dijî hev in. Îro ro berê xwe dan didin kurda, tu carî naxwazin kurd jî bigihên heq mafên xwe. Hiceta wa jî ew nû HSD jî şerta li ser me datîn û em va şerta qebûl nakin. Tiştê em dixwazin dewletek navendî wek berê hûn hemî li bin destê me de em ê karibin hêdî hêdî heger heqekî we yê biçûk hebe em karin bidin we. Hew zêdetir ev mentelîtêta we heger bi vî rengî berdewam bike bi rastî tu carî ev dewleta Sûrî naçe serî wê perçe bibe wê federalîzm federalîzm bi rastî her tim jî ez dibêjim Yani piştî ku ev desthilatdariya şer hat ser hukm min digot heger bi rastî mirovekî niştimanperwer be, wetanî be yanî niştimanperwer be wê di cî de ban va hersî pêkhatiyên mezin bike, Durzî, Elewî, Kurd, kanî em ê tiştekî bidin we bi şertê ku em di nav vê niştimaniya Sûrî de bi hemî bi hev de ava bibin û hev bi hevdû re geş bikin û pêş bixin. Lê belê na. Ew ti carî bi vî hizrî nafikir ji ber ew hişmendiya wî ne hişmendiyek şaristanî ye, oldarî ye wek ku hevalên geleka di hundirê va panorama dianîn ziman, hîn hikmê xwe ji şerîetê werdigire, ne ji qanûnê û destûra ku ya ku Sûrî divê bê danîn, destûrek medenî, mafê hemî kesên wetendaş pêk werin, çi erkê wan in, çi wekî dî jî mafê wan in. Ev bûn yanî ev min panorama hemî şopand û hemî xelek jî bi rastî 20 xalên giring di vê panorama hatibûn berçavkirin di vê salê de. Yanî doktor jî gelek ji we anî ziman mesela dewleta wa ji xwe re dixwazin dewletekê kwîr ji xwe re ava bikin û her tim jî ev desthilatdarî digel ku ew katîne jî dixwazin desthilatdariya we berdewam bike. Îro ro dixwazin siyaseta we ya ji derve eger xweş be û ev dewletên hene de bêguman yani heta doh Trump wesfê şer'e da got karekî baş dike. Yani ez dikarim bipirsim ji Trump ka vî zilamî di salekê çi karê baş kirî ji xeyrê xerabiyê di heqê mirovên Sûrî de û pêkhatiyên wê kiriye. Yani ka çi karê baş kirî. Ew dixwazin. Wek ku hevalê me jî di hemî mudaxelatê xwe de gotin, berjewendî, berjewendiyên dewletên zilhêz îro çi ye? Îro Amerîka û Îsraîl di herêmê de herî xurt in. Mesela Tirkî jî ew jî her tim razî dikim çend gotina vayê xiyarên wek bi F 36 bidinê wê wê razî bikin bi vê meselê. Dîsa bêjim Türk İsraîl û Amerîka çi dixwazin ji vê vî mirovî go ecindê wa pêk werîne di dema go destser desthilatdar e. Ez gumanim yanî ev mirov mucerred peymana Brahîmî li gel İsraîl emze bike wê temenê wî kurt be yani ne ew qasî dirêj be. Ji ber vî ew jî bi xwe ji xwe dirêj dike dibê na em li İsraîl nakin û gelek astengî henin û em ê karibin pêşe rojê em ê hizir bikin wexta mafê erdê me li me vegerîne û ji xwe dizane mesela Colan jî û Cebel Şêx Çiyayê Şêx ew hemî İsraîlê destê xwe danî ser û nema kare li wa vegerîne. Dîsa em dibêjin em ê yana vegerin xalê xwe me gelek xal dî jî didanînin kek Mêrza em ê li ser meseleyê Kurdî pêşerojê eger ev peymana dehê Adarê li gel hikûmeta deselatdariya Şerع û General Mezlûm Ebdê neçe serî ka em Kurd karin çi bikin em karin ser wê jî rawestin. Belê. Belê. Hema ez yekser bême wê bême ba dixtor. Eger tiştekî li gor di nav panoramayê de kêm mabe temam bike û her wiha li gor panoramayê ku ku êdî hinekî tişt ji dervayê me, ji dervayê Kurda ku nikarin nayên bi cî nakin, dixuyê ji bo wî jî çend roj berê birêz Mezlûm Ebdî gotinekî, axaftinekî kir ku dibêje daxwaza konfederalîzma Kurdistanî dike. Dibê gelo ev ev daxwaz, ev daxwaz bes blofekî ye ya jî bes bêjin gotinekê ku ê pêşiya xwe bitirsîne ku bîne were ciya ya jî bi rastî di nav serê siyasetmedarên Kurd ya jî rêvebirên Kurdên li Rojavayê Kurdistanê ew ew hatiye serê wî çêbiye ku dibê em federaliya xwe îlan bikin û li bi perçên din ku federal in wekû Başûrê Kurdistanê sibê roj parçên din li ser Konfederaliya Kurdistanê em biaxivin gelo Mezlûm Ebdî dixwaze wî bêje piştê salekî bi bi Ehmed Şer'a re ku dan û standin û û Tirkiye û nizanim dewletên din gelo gihîştiye vî astî ku Kurd bikaribin êdî behsa konfederalîzma Kurdistanî bikin ya jî bêjin gotinekî ji bo ew kesên beramberê xwe ku hinekî tişta ji wan bi dest bixin ji bo wî ew ya jî wana nerm bikin ya jî dewletên zilhêz ku li wê ne îdare dikin siyaseta wê derê jî ew tayîn dikin ku dibe ku sinyalekî ji wê girtibin ya jî sinyalekî dide wê. Doktor tu çi dibêjî? Spas dikim kak Mîrza. Berî wê na ez dixwazim vegerime nuqteke û li xaleke biçûk ser panoramayê. Mizêne dewletê giring û bi taybet Amerîka gelekî îtîmada xwe di hertim kê di hêzê ewlî li heremê hebin ku dikaribin li hemberî hev de bisekinin. Berî niha weke ku em zanin Iraq di destê Sina de bû, destê Sedam Husên de bû. Hilandin Şîa xistin dewsa wê de. Sûriye di destê Şîa de bû ew Elewiya wana de bû. Hilandin destê kirine destê Sina de. Yanî lê meyzênê ew panorama ku lazim e her tim di hêza bin. Berê di nav dewletî de bû, berê di navbera Xelîc û Îranê de bû, gelekî ferahtir bû. Niha ketiye neqeba her duka de lê ev her du jikê edewatin ji dewletê heremê re. Dîsanekê sîraeke di neqeba di navbera vê jî ferahtir dibe taban. Îsraîl dikeve vê meselê de. Lê îro tiştek tê kirin ez bawer dikim di ser ve edewatê ku Amerîka çêkirina Tirkiye xalekê dimeşênê dixwazê cebheke îslamî çêkê di hemberî Îsraîl de. Eva ha panorameke heke bixwazin karin ser vêna xweşik bisekinin. Îro dixwaze heta hinek xeftin heye û heye belkî ew edewatna Îranê bixin nav heta leşkerê Sûrî de jikê ji bo nî muwaceha Îsraîl bike, Tirkiye sivê karî bike û Amerîka pê yanî ser vêna xweşik sekiniye di pêşiya wê disekinî ev na ez bawer dikim wê bê sedemek ji emrê Colanî re kêmtir bike yanî. Em vegerin ser axiftina te û axiftina. Birêz Mezlûm Ebdê yanî. Ew bi xwe wextê got lê meyzênê axiftina gotê kirin, Mezlûm Ebdê piraniya wextê ku axiftinê gelekî giring dike, bi taybet ew istintaceke ji hîwaratê vîna bi dewletê bi Amerîka re ew dikarê bêje bi şandê Amerîkî re yê gotê kirin, bi şanda tê axiftin wextê tê kirin ji pêşeroja Sûrî de, pêşeroja Qesedê. Yanî Rêveberiya Xweser bi taybet ev istintaca ji cem wê derdikevin. Di ser çi xala hatiye gotin ev axiftina konfederaliyê. Teban konfederaliyê ewîna ez bahor dikim li gor şirovekirina me ew da xuyakirin inu ew nakokiyê berê ku gelekî di nav hêzê Kurd de hebûn di warekê leşkerî ya di warê dî de be ew hatiye hilandin îro têkilî giftûgo di navbera hêza Kurdistanî de çê dibe, gihaye wê asta ku inu her du heme her çarparçeyê Kurdistanê di nav xwe de weke konfederalîkê, weke têkilîna ser bi asteke gelekî bilind lihevkirinek di wê de heye, yanî konfederalîke herke rast a. Gelê her heremek bi serê xwe ye, lê ew sistêma wilo cudebûneke fereh di navbera her parçeyê Kurdistanê ku berê hebû, ew hinekî yanî lawaz bêtir nêzîkbûn nava de çêdibe, yanî ew weke gotî ema timama jî dît, ew çûna Mezlûm Ebdê di başûrê Kurdistanê de ew têkiliyê wan a û û niha mesela pirsgirêka Bakurê Kurdistanê bi Rojava ve girê didin, ev nê yanî têkiliya ha timam dikeve wê wetayê de. û ser hatiye axiftin ew şandê ku bi Rêveberiya Xweser re ya bi Qesrê re diaxivin bi taybet ya bi Başûrê Kurdistanê bi taybet ser vê tê axiftin ewîna ser vê bingehê ev axiftin kiriye yanî Mezlûm Ebdê Necem xwe ev axiftin kiriye eva ha ne girêdayî ya bi dewletê dagirkarî Sûrî Kurdistanê re Yani ne got inu hatiye daxwazî ji wa dewleta kiriye inu em parçeyê Kurdistanê em ê konfederalîke ava kin ji debin ji hikûmetê wa na ew bi xwe axiftin ji di sînora dî hêza Kurdistanî de bû. Yani sînorê ku inu çi têkilî di navbera va hêzê Kurdistanî de hene. Di warê siyasî de ne di warê cografî û sînora de ne. Bes ji ber ku dewletê dagirkar, dewletê heremê her tim metirsîke ve haya di ji ber pirsgirêka miletê Kurd û pêşeroja miletê Kurd û ew xwe jî dizanin di hundirûyê xwe de û miletê Kurd mafê wa ye ku dewleteke wa hebe bê çilo Tirkiye, Îranê, Iraqê, Sûriye gelek dewleta wa hebe ji vê metirsiya ha û ji vê û yanî vê behoriya wê di hundirûyê wa de Her tim ji kê daîmen planê wan hene di ji de pêşiya çi daxwazî ke miletê Kurd de hebe re'sen pêşiya wê de bisekin di warekî siyasî de, di warê propaganda de, di warê mîdya de, têkiliyê navdewletî de. Ji ber wê jî axeftina Mezlûm Ebdî re'sen ji ji axeftineke normalî weke ku namek bû ji hêza Kurd re bû. Ewana xiste li ser mîdya erebî de, te dît mîdya erebî yê herî giring ji erebiyê bikire heta Hedes bike heta Cezîrê û yê yê navdewletî yê heremê jî kê heme hatin ser vê axiftin kirine pirsgirêka gelekî mezin nehatin ser neşo sekinandin ino ev name nava nameke Kurdistaniyê di nav hêza Kurd de ye di nav tevgera Kurdî di her çarparçeyê Kurdistanê de ye ino nêzîkbûnek di nav wa de çêdibe. Ewana rasen stand ino ev name Yanî nameka hatiye şiyandin, şiyandin ji hikûmetê ku îro Kurdistanê dagirkar dikin. Ewana eva hastan taban di vê wetayê de lê di bingeha xwe de wextê ku ev axiftineke wilo tê kirin bi taybet yanî dikeve warê navdewletî de. Warê navdewletî jî ke bi taybet wextê ku dewletê dagirkar vê na vê pirsgirêkê ferah dikin da mafê miletê Kurd ferah dikin ew ê ha ji wê bisekin biaxivin Nû çima mafê miletê Kurd nîne? Yani dewletek miletekê heme yanî sedemê netewê ku serbixwe bê pê re girêdayî heye yani çi di warê cografî de bê, di warê ziman de bê, di warê netewê de bê, bîrûbahweriyê de bê heye çima ne çima wê çê nebe yani. Lê mixabin dewleteke weke Amerîka îro bi taybet Trump Dikarê bêje dewleteke kûrî nû tê avakirin. Ew ev minavê ne belkî berî niha 13 gotar bi ser vê xalê avakirin. Cidebûnek di navbera dewleta klasîkî kûr ya Amerîkî berê de heye û dewleta nû ya xewarizmî ev kampaniyê yê teknolojiya nû derdikeve di mafê bes mafê Amerîkayî ol yanî aborî tenê de bêhtirê wêna serdestî Berjewendiya Amerîka li dinyayê bêhtir. Serdestî wê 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 stratejiyê dibe. Eva hat hêlê ku ino meselen pirsgirêka miletê Kurd hinekî ne wilqasî ser bisekinê weke di warekî netewî de, di warê siyasî de, di warê leşkerî de. Lê di hemberê wê de meselen Wîzareta Dîfaê Amerîkî hê li gor sistêma dewle el emîqa yanî dewleta kûrî ya Amerîkî klasîk hê ser wê esasî dimeşê. Ev axiftina Mezlûm Ebdê Yani ne dijê dehê adarê bû êdî ma yanî wek gotî peymana dehê adarê bû. Ne dijê hikûmeta Beşar Esed ya têkiliyê wê na efwan bi Colanî re. Ne dijê têkiliya wî na bi hikûmeta bi Colanî re bû. Na ev namek bû ji hêza Kurd re di hundirê Kurd hêza Kurdî di nav her çar parçeyê Kurdistanê û nêzîkbûn heye. Eva ha taban metirsî li cemaedî xuliqandî daxuyakirin ji wê metirsiya xwe ev axiftinê zêde kirin. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî tu çi dibêjî? Yanî ku em lê dinêrin ev 15 20 rojê hay dawiyê ku li Sûriyê bi rastî şerê çiye ê Laskiyê û der û dorê din bi Şîiya re û her wiha şerê li Helebê ku her du navçeyên ku Kurdî lê dijîn û dîsa bi awakî bêjin li li Efrînê û li li bendava Tirşî Tişrîbê û û her wiha şerên li wan dera diyar dike ku ev ev salekî berê Mezlûm Loçiye Ehmed Şer'a çi bû îro jî dîsa eynî tişt piştê salekî ev tiştana hemî rû dane û û siyaseta Ehmed Şer'a ev e em wisa şîrove kin lê bi rastî gotina konfederalîzmê çimkî konfederalîzm bi awakî ku bêjin birêz doktor behs kir ku ku bêjin peywendiyên navbera çar perçeyên Kurdistanê eva eva peywendî meriv dikare bêje lijnekî şûrakî ku çê bikin li hev bişêwirin nizam çi bikin lê mana konfederalîzmê divê meriv bibe federal paşî bibe konfederal Îca îca niha alîkî federal heye ê xwe jî federal hesab dike û dibêje em belkî bi hev re bibin konfederal dewletekî çar perçê Kurdistanê. Di wî maneyê de ye eva belkî blöfekê me got wela bersivekî Ehmed Şer'a re û dewletên zilhêz re ye û her wiha dewletên Rojhilata Navîn ku ku Kurdistanê dagir kirine û ji bo wan e jî tu çi dibêjî? Dengê te tune mamosta. Bêguman gotina konfederaliyê dema ku General Mezlûm Ebdê hat anî ziman gelek sîgnal dan û çima çima ev gotin hat gotin. Gotina herî pêşî yani tiştê herî pêşî yani tiştên nav destê me de piştî kongerê Duhokê ya ku Amerîka li pişt bû hêzek pir xurt dan General Mezlûm Ebdê û her wekî dî jî ragihandina kek Mesûd Berzanî dema ku got heger çi êrîş were li ser herêma Rojavayê Kurdistanê ez misteed im ez û pêşmergeyê xwe em herin berevaniyê li ber Kurdên Rojava bikin. Ew hêz da wî. Her wekî dî jî projeya Ocalan. Îro ro projeya Ocalan wexta dibêje em ê aşîtiyê li hemî herêmê bikin, bêguman ê Sûrî jî di nav vê aşîtiya, prosesa aşîtiyê de be û pêwendiyê Ocalan, birêz Ocalan û siyaseta Tirkiya û rêveberiya xweser hemî têkilî hev bûye. Ew jî sîgnalek bû ji kek General Mezlûm Ebdê got tiştekî wiha wê pêş pêşerojê wê tiştekî wek konfederalî di navbera me Kurda çêbe. Her wekî Kurdê Rojhilat jî îro ro gelek xwepêşandan li Îranê çê dibin. Yani dibe ku siyasetek Amerîka hebe ji ber doh Trump jî anî ziman ku Îran ekonomiya wê gelkî xerab e. Yani kar ew jî ji hev bikeve û beşê Kurdî ew jî têkeve vê konfederaliya ku em Kurd dixwazin nav her çar perçeyê Kurdistanê. Ez guman dikim yanî ev gotin ne ji ber xwe tê. Kek General Mezlûm Ebdê ti carî vê gotinê ji ber xwe nabe. Ez bawer im dewletên wek Amerîka, wek Fransa jêr gotinin planek me heye li pêşerojê ku xarîta vê herêmê bê guhertin. Û xarîta vê herêmê hat guhertin hûn ê her çar perçeyên Kurdî hûn ê karibin wek konfederalîkê di navbera xwe de çêbikin. Yanî ez ez texmîna herî mezin cem me ev e ku wî bihîstiye ji Amerîkana re û ji Fransiya re got tiştekî pêşerojê wê wiha çêbibe li herêmê. Her wekî dî jî dema ku ev gotin got kari siyasî siyasî bijî. Ji bo hikûmeta şer'e an desthilatdariya şer'e bitirsîne. Ino eger tu mafê Kurda li Rojava nedime, îro roj konfederalîk li pêşa me ye, em her çar perçeyê Kurdistanê em dibin yek, em xwe vediqetînin ji Sûrî. Yanî karibe ev jî sîgnalek ji bo şer'e be, sîgnalek herî xurt, ino em Kurdê Rojava ne bi tena xwe nin, her çi her her sê perçeyên dî Kurdistanê piştevaniya me dikin. Gotina yanî ev ev bû yanî eger xwendina ji bo vê mesela konfederaliyê çima anî ziman General Mezlûm Ebdê. Her wekî din jî mesela bûyerên di navbera Hesedê û desthilatdariya Darê Şamê derbarê her du taxên Kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gotinek me Kurda heye, metelokek me Kurda heye. Biborîne gel ser vê kanalê dibêjim, dibêje nikare bi kerê dibe zê Kurdan. Yani ew nikarin mesela xwe çareser bikin bi Hesedê re va dibin li we her du taxên sivîl Yê Kurda ku li hundirê Helebê de ne tadêl wa dikin da ku karibin bêjin Hesedê bêjin Cera Mezlûm Evdê eger til me neke em li hevdû nekin di derbarî vê peymana dehê Adarê de em karin tadêl xelkê te bikin li va herdû taxan. Ya ez bawer im mesela wek dibêjin bi erebî dibêjin kesr el azm yani çawa yek hestiyê yê dî bişkîne bi vî rengî bo bike armanca xwe. Belê kek. Belê gelek spas. Lê piştê van şîroveyan, piştê bêjin panorama salekî ji bo pêşerojê Kurd gelo çi ewkê wan heye ya jî planekî wan in A, B, C, D eger ava nebe em ê viya bikin, eger ava nebe em ê viya bikin. Kurd di siyaseta xwe de îro gihîştine wî cî li Rojavayê Kurdistanê yan na? Ez dixwazim birêz doktor di vî warî de eger bikaribe dîtinê xwe bêje yanî sibê roj çiye Ehmed Şer'a qebûl nekir, Sûriye qebûl nekir, plana me yê duduya çi ye? Gelo ew federalîzma ku Mezlûm Ebdî digot ew e? Ya jî ya jî bêjin em ê em ê sînorê xwe daynin û êdî eger dinya jî were ser me em ê şer bikin ku em mirin ji xwe mirin man jî ji xwe em ê ew ê xwe îlan bikin. Plana wan ê B çi ye? Ez dixwazim wî ew bikim û li gel plana B peywendiyên ku Mezlûm Ebdî behs dike konfederalîzm gelo perçên din perçên din siyasetmedarên din partiyên din çiqasa îro ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê hewl didin û çi dikin ez zanim ku du roj berê du roj berê li Batmanê Partiya Welatparêzên Kurdistanê konferansekî çêkir li wê serokê wî Rêzdar Mustafa Özçelik got divê hemî Kurd îro ji bo berjewendî ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê kar bikin. Yanî ji xeyn ji karê xwe li perçeyê xwe ya jî li aliyê xwe divê hemî hewl bidin giraniya xwe bidine ser wê her wiha ji bo diaspora jî divê divê Kurd wî karî bikin. Bi rastî ez dixwazim em bizanin ka ê rêveberiya xweser ya jî Rojavayê Kurdistanê planê wan ên A, B, C çi ne eger hebin ya jî divê hebin birêz Doktor Mehmûd Kerem. Spas kak Mîrza. Berê wê na ez ê vegerime dîs ser bendava Tişrînê û Şêx Meqsûd wê kurtî bê behs kim. Ez bawer dikim di nûçe di vir de hene yanî dikarê bê di plan hene ji ev êrîşê ku ser Şêx Meqsûd û bendava Tişrînê çêdibe. Yek jê planeke gelekî ferah bû berî niha dikeve wê çarçova wextê ku sedema ku Tirkiye têkilî bi Rûsya re kir û Efrîn stand. Ji ber yek ji planê wî çi bû da ew rêveberiya xweser ya Kurd negihina behrê. Taban planek hebû ku diriya Cebel Ekrad wana ve bigihine behrê û ewna yanî metirsîke mezin bû vekirina wê vekirina wa ser navdewletî de di wê riyê ve bû. Ev ne plan yanî ya di do siya cem Tirka hebû destpêkê mesen Efrîn bû ya piştî wê ne re belkî we me dît dixwest heremê dî weke Menbec wana jî bistênin îro dixwaze wê tim heremê timamî dikarê bêjê Rojavayê Foratê timamî serdestî wê bibê di warê ev di warê leşkerî de di warê yanî stratejîya eskerî de. Ino wextê ku wê bistênê bendava Tişrînê dibê derî gereke wî derî jî vekê de di wî derî ve derbas bibê roja yanî rojhilatî Furatê. Di dibênzênê du deriya pêk tênê. Aliyê Dêra Zorê ve carna pêk tênê û carna heta di aliyê Reqayê ve dîsa pêk tênê û riya ya herî gelekî fişara ku serdestî dike ew ji ber ku edewatê Tirkiyeyê gelekî nêzîk Hemzat û Emşat li wê herêmê ne dixwaze di riya bendava Tişrînê ev di warê eskerî leşkerî de Tirkiye ev timan planê Tirkî ne dixwaze vê na di vê riyê ve piştgirî yanî pişta Qesedê bişkênê di warê navdewletî de Ez bawer dikim Tirkî gelekî wextê ku her her beriya demek piştî demekê demekê va êrîşa dike meyzênê weke cisnebet weke namekê ji Amerîkaya re dişiyênê heta çi astê hê piştgirtiya Qeserê dikin heta çi astê wê rê vekin ku bêlin Tirkî derbas bibe Taban ew name niha ne dibin ne nexuya digihine wana mesela namê Amerîkî jêr çin û vê êrîşê bisekinîn weka ku em zanin Ew aştiya got hate kirin piştî wa êrîşê Tirkî taban hemû kes pê zanê inu Amerîka kete wê wê astê de û ew sekinan yani êrîşê Tirkî ser bendavê sekinandin yani. Eva ha yani nameka her çim ji kêweke ka daxuya kirin ka bavê manî cesnebet yani ji hikûmeta Amerîkî re ew dikarê hêzê Amerîkî re heta çiqasî piştgirtiya Qesedê dikin. Ya sisiya ez bawer dikim di meyzêneke heta çiqasî Qesedê bi xwe êdî amade ye ku yanî xwe biparêzê, herêmê biparêzê, zeîfbûn ketiye de ya na di warê leşkerî de. Ya herî girantir ji vê na ji kê dixwazin meyzênin yanî dixwazin meyzênin heta çiqasî eşîrê Ereba di hundirû de karin weke gotî bikelênin wê karibin wê amade bin û siba ku şerek çêbû piştgirtiya va hêzê Hemzat û Hemşat ya Tirkiye bikin di hundirê Qesedê de gelo ew hê girêdayî ne Qesedê ve hê ew hêza Qesedê ku ser hatî avakirin wê cide bûn di nava de çêbê ya ne ev temam namene teb'an cesnava da Tirkî teb'an dewletê weke Tirkî gelek cara planê wê ne bi dehana hemiçka jî hertim pêk tênê. Em vegerine ser pirsa te kak Mîrza ser pirsa ino gelo plan cem hêza Kurd heye ya na. Mixabin heta vê kêlîkê plana yek yekêm ya yekem hê qenc ne zelal e. Di ser ku mutemerê konferansê qenc bû û hate xuyakirin ino teban hêzeka yanî şandeka bi navê miletê Kurd hate avakirin tevgera Kurdî timamî hate avakirin karê bêjê heta 80 sedî berpirsyarê hêza Kurd timamî ya. Ew şande heta niha zelalîke xweşik di we di asteke nav yanî dewletî de mêjoka dewletê ku bifikirin ino siba wextê ku rûnin di mêjoka heremeke federal î serbixwe karibin vê îdare bikin ser wê mêjokê ew plan nedanîne ew plan nehatiye avakirin heta niha ne zelal e ka nenavendiyê rast e dibê mê nenavendiyê dixwazin Ka ne navendîke federalî ye ya ne navendîke mesen êdî rêveberiya xweser tenê ye Yanî sistêma cografî di heta kîjê astê de li cem wa zelal e, mapa Rojavayê Kurdistanê ka niha heye ya nîne xerîtayê ne, dawa Efrînê heta niha tê de ne gelekî zelal tê xuya kirin. Yanî ev plana ha ya yek emîn heta niha li ser nesekinîne, şandena xurt ji heme aliya ve nehat navekirin. Mesela şandeka aborî, şandeka mesela siyasî, şandeka çilo destûrê bê avakirin, şandeka rêveberiyê çilo bi hundirû de bê avakirin, şandeka çilo dî dî neft û xaza herêma Kurdistanê çilo bê dan û nedan navendiyê de di merkez de. Ev şandê ha gerek e heta niha hatibane avakirin. Yanî qezanê nû hê plana yek emîn xweşik nehatiye avakirin. Plana di dû ew sistiya çi ye weke gote pê amaje kir. Gelo plana di dûa em ê bê hikûmeta heremê hikûmeta Ehmed Şera. Em xweş dizanin bê çiqas zordestiya Tirkî li ser heye da têkiliya bi hêza Kurd re neyê kirin. Heta weke îro bi saleke derbas bûa derî navekin di şanda Kurdî re were têkiliya pêr bikin da mafê miletê Kurd pê bikin. Her tim ji kê Qesedê deyne pêş û Qesedê têkiliya bes bi Qesedê dikin. Weke di warê siyasî de em dizanin leşkerî daîmen parçeka di hundir wê dewletê de yanî. Wextê dewlet lev dikin warê siyasî de lev dikin ne di warê leşkerî de. Warê siyasî warê leşkerî parçeke ji wê ne. Gereke rêveberî rêveberiyê ya ku Rojavayê Kurdistanê timamî Rojava timamî yanî ne ya bes Kurdistanê. Rojava timamî wextê têkiliyê gereke wa têkilî kiriban di warê siyasî de û di bin de şanda eskerî hebe, şanda aborî hebe, şandê di têkilî be û qesed parçek ve jî. Lê em dimeyzênin ya paş dideyne pêş û ya pêş dideyne paş. Yanî evna timam çi ya plana Tirkiyê ye. Plana Tirkî çi ya? Inu wextê ku qesedê bê hilandin yanî qesedê bê hêrvandin û bikeve nav wizareta der bera vê de îzin te bivê te nevê rêveberiya xweser zeîf dibê. Wextê rêveberiya xweser zeîf bibê îzin şanda Kurdî jî zeîf bê, wextê ku soba têkiliya pê re bikin, wextê ku qesed nemênê û rêveberî zeîf bê, têkiliya bi hêza Kurdî re bikin şanda ku ji Kongra Qamişlo derketî wê mafê Kurda li gor kêfa xwe bidine wan. Belkî zimanekî Kurdî bidine wan li hin dekaremê weke ku niha dibêjin divê Kurd ne zêdeyî 25 sedî ne di Cezîrê de ti cara lê lê nameyên ew dîroka ku hiştiye Kurd 100% bibê 25%. Herema Efrînê 100% kirine niha 25%. Li vê dîrokê ti cara namêzên û ser nasekin. Îzin ew li vê kêlîkê dimêzên. Em ê federalîkê çê çê nabê ji ber ku hûn ne exlebiyê û ekseriyê tê de ye. Li vê derê dên wê astê wextê ku soba bi şanda Kurdî re rûnin qasedê nebê û rêveberiya xweser nebê, îzin şanda Kurdî wê lawaz çê Şamê û lawaz wê bi wa re têkiliya bikin. Ev plana di dûa çi ye? Plana B û C gereka niha bidine xuyakirin ya ewil inu ev gereka em yani ya yeke gereka em têkilî bi me re bê kirin. Plana di dûa gerek bide xuyakirin, xweşik bidine xuyakirin inu em dawa nenavendiyê û dawa federaliyê kin. Heger hûn federaliyê qebûl nakin, nên kir. Heger hûn federaliyê qebûl nakin ka em ê ser destûrê bisekinênin. Destûr gerek timamê binûdê destûrê gereka ji nû ve bê nedanîn. Kongreke netewî tima mezin bê avakirin. Miletê Kurd gerek em li planê yê ku ne tey planê dibêjin Edî Colanî tiştek derxist got tiştê ku hikûmeta Be'es û Edî Esed ji alemê standiye gerek hemû malê wa jêr vegerê. Yek ji wan malê wana ew erda Kurda ye ku hilandina ya Xemriya ev mistewtanatê ku ava kirine gerek ev timan vegerin. Îro teqrîben du milyon Ereb ji minteqa Himsê û Hemayê û Dêrê hatine Herêma Kurdistanê. Tevî kir Rojavayê Kurdistanê. Gerek ev timan vegerin. Îzan ser piştî vê astê ev plan bê, vana vegerin, îdamê vegerin ser mafê miletê Kurd yanî projeyê. Daxwaziya me ji hêza Kurdî ew şanda Kurdî ya Rojavayê Kurd ya Başûrê Kurdistanê efwan ya Rojava ya gol Mutemerî Qamişlo hatiye kirin. Daxwaziya me ji vê şandê çi ye? Inu niha de bangekî mezin bidê xuyakirin inu besa ev salek derbas bû gereke vê ce têkilî bê me re bê girin gerek giftigo bê kirin piştgirêka miletê Kurd gereke îro ser masê bê em nema di hêviya Qesedê dimênin gerek Qesedê jî kê rê bêjê xweşik bi zelalî bêjê bê em têkiliya dikin di warekî leşkerî de ev haleke diye Em parçekin ji îdara zatî, îdara zatî kî îro dimesilêne şandeke mezin hem bi navê îdara zatî ye û hem bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî ye û hem bi navê hêza Kurd e. Ev gereka plan cem wa hebe bi mîjoke navdewletî yanî çilo soba wextê ku mafek hebe eva hakarê heremeke federal bimeşênin di warekî ser mistewa navdewletî de. Gerek ev plana dua bê. Ez naxwazim bêjim wela plana siyayê çi bê plana çara ev na timam girêdayî ye bi Amerîka re, daxwaziya Amerîkî re, daxwaziya heremê dewletê re, zordestiya Tirkiya re, daxwazî nakokiyê neqebawa Îsraîl de. Ev timam bi wa ve girêdayî ye. Ez bawer nakim hêza Kurd digihabê wê astê ku karibê plana siya û çara deynê. Gereka hebê. Bes heta na negihawe gulê ku bi mîjoka navdewletî bifikirê û ev şandê ha bêne avakirin hingî dikarin fi'len plana di duwa û siya û çara jî deyn weke gotî. Niha plan cem wa ewa plan gereke giftigo bê kirin bi hikûmeta Colanî re. Gereka xita yana destûr li ser bê axiftin, çilo em dawa federaliyê dikin jê newne xwar, ev mesela ku hûn federalî nayê meşandin, heta federalî kirine tekfîr. Çiyekî ku dawa federaliyê dike dibê yanî şeytanê, şeytanê bewabe li tekfîr. Yanî wa hêza Kurd sobet tekfîr dikin, yanî dibê çima dawa federaliyê dikin hewla dawa înfîsalê dikin. Ev timam şerê veşartîne dijê Emeliyên ne dijê Qesed û Rêveberiya Xweser tenê ye, dijê daxwaziya miletê Kurd e pêşerojê de. Yanî tê dimeyzênê qisûrê me girim dirêj kiribin. Kurd. Wextê got divê Kurd divê Qesed, divê Kurd divê edî Qendîl. Ê mane ew xweşik dizanin û Qendîl û Qesed û timam kîna Kurda ava kiriye. Mane Kurdekin ji Merîx nehatina, miletekî Kurd e bi sed yan deh hêzê Kurdî hene li gor daxwaziya Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê heme welatekî Kurdistanî ye yanî. Ew na vêna bi carekê re lexû dikin. Gerek ev na dike bê ser masê bê xuyakirin weke ku Mezlûm Ebdê dawa dibê konfederaliye ev konfederaliye demeke ku miletê Kurd timam yek parçe ye yanî. Welew sînor di navbara we de çêbûne. Hêza Kurd li baş li Rojavayê Kurdistanê bi rastî gereka ser vê astê bice kar bike. Bes e ev şandeha ev salek ser teqrîben çiqas ji Nîsanê heta niha derbas bû heta niha tedbîqê raziha yê hatiye veşartin ji binî tiştek jê dernakeve yani tiştek te axiftin jê derneketiye. Belê. Gelekî spas birêz doktor Mehmûd Abbas. Mamoste Elbaqî tu çi dibêjî Kurd planekî wan ê du du sisê A B C heye ya tune ya jî plana xwe ewilê çi kirin çiqasa bi ser ketin dikarin plana B û C dayne. Belê bêguman gerek hebe tevgera siyasî kurdî karekî baş dike û kerek wek ez û te û Doktor Mehmûd îro ro em hizir dikin ku gerek plana bê hebe gerek ew jî wek tevgerek siyasî û berpirs ber vî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan gerek plana wê hebe. Berî ku ez têkevim hûrbîniyên vê meselê bes ez dixwazim ji Doktor serrast bikim di di kongerê 26 meha Nîsanê de Wana navendiya siyasî xwestibû li seranserî herêmên kurdî li Kurdistana Rojava an jî li Sûriya. Dêmek Efrîn dê tê de ye û dêmek wa teyîn kir gotiye la merkeziyê siyasî ye, ne navendiya siyasî. Navendiya siyasî rengek ji rengê federaliyê ye, xweşik eşkere kiribûn zaten hikûmeta şera û desthilatareya şera aciz bû ji vê gotinê, ji vê axaftinê in waw seqfê xwe gelkî bilind kirinin wa doza la merkeziya siyasî kiriye. Fe min dixwest ez vê tenê bêjim. Mesela plan B yani ana wexta plan A heye, plan A heye nû çawa îro ro guftugokirin eger em bêjin navbera Hesedê û desthilata şerع de heye. Gerek pêre paralel pêre tevgerek siyasî jî erê meselê eskerî çareser dikin, meselê xizmet wizariyê guftugo dikin, lê belê paralel pêre muwazî bi şekilkî muwazî pêre gerek mesela siyasî jî munaqeşe bikirina. Gerek ev însiyatîf ji kek Mezlûm Ebdê bihata kirin. Eno erê ez dirim meselê siyasî eskerî lê belê ev ev şanda ku hat hat binavkirin di wê peymana 26 Nîsanê de gerek ew jî şandek wa hebe werin li gel me em ê yê eskerî munaqeşe bikin hûn ê yê siyasî munaqeşe bikin. Bi vî rengî gerek hizir bikirina û dîsa jî dem ne dereng e erê salek derbas bû gerek ana jî bi vî rengî sala bê bi vî rengî bê kirin no em yê eskerî munaqeşe dikin va mesela siyasî şandekeyê ew yê meselê siyasî munaqeşe bike. Gerek ev berçavê wa be. A di du hertim ez dibêjim eger planek tê Kurda hebe îro ro ev salek derbas bû û li hev nekirin. Hesedê û desthilatdariya Şamê. Gerek çi alternatîf cem me hene. Alternatîf berê ana jî min doz kirî û min bang kirî û gelek insanên dilsoz bang kirî gerek perlemanek xwecihî ji xwe re ave bikin. Wexta ew bes ragihînin ino em ê perlemanekê bo Kurda an jî bo wê hersî herêmê go golêne Heseça û Dêrizorê û Reqa em ê ava bikin yekser şerع wê li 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 daxwazên Kurda wê guhdar bike wê daxwazê wa bide wa. Divê însiyatîvek cem te hebe heta gotivî dijminê xwe gembêj di nav bikevan dijmin bi tu wî bilivîne va tiştek destê min de ez karim vê bikim. Yani ev ev heye. Heta plana A B C C jî got karibin pêşerojê hemî tişt di nav dest wa çû karin doza federalîk coğrafî bikin. Federalîk coğrafî ro sê herêm an jî sê parêzgeh di nav destên Hesedê de henin. Hisiça, Dêrizorê, Reqayê. Ino ev hersî em karin federalîkê coğrafî ji xwe re çêbikin. Ev pêkhatiyên ku di hundirê va hersî herêma de em karin nav xwe de wê federaliyê bimeşînin. Yani gelek tişt, gelek hizir henin, efkar henin. Karin bêjî wekî dijî îro ro desthilatdariya em bêjin rêveberiya xweser an jî Hesedê. Amerîkan û Frensî li wir in. Gelo ji wan napirsin heger ev hikûmeta şerع doza me pêk nanî. Em wek Kurd, em wek ev hêzên li vê herêmê em karin çi ji xwe re bikin? Em nikarin bendî salkê û du sala û pênc sala bimînin heta ku tiştekî ji me re bike an neke. Em karin çi ji xwe re bikin? Paperê me hene, petrola me heye, zîraeta me heye, deriyê Sêmelka ji me re vekiriye, em karin bi Tirkiye re peywendiya deynin, em karin va derya jî li alî Tirkiye vekin, em ê bilivin, em ê ji xwe re vê bi herêma xwe ava bikin. Yanî gerek ev hizir cem vê tevgera siyasî hebe û bi Fransiyar û Amerîkiyan re bêjin nuka baş e eger ev şer neçû serî mesela wî û me li hevdû nekir em ê hewlo bimînin. Yanî gerek em tiştekî ji vê herêmê re bikin. Û hertim jî ez gazina ji Rêveberiya Xweser dikim. Rêveberiya Xweser gerek ENKS'ê Encûmena Niştimanî Kurdî têxe nav xwe de. Ji xwe bi kêmanî îro ro bingeha tişta deynin. Yanî hema bi kêmanî eger Weqfa Şer'ê ji war bê kerem bikin zimanê xwe bi kar bînin di dibistanê xwe de. Kanîn, ka peymanên we, kanîn saziyên we, kanîn kadirên we, kanîn mamosteyên we ku karibin vê meseleyê çareser bikin. Ji ana bi gerek hûn ji xwe rave bin. Her wekî din jî mesela herêma me yê Rojavayê Kurdistanê heta îro ro ne kahrebe heye û ne av heye û ew imkanî heye ku wa bêjin motorên herî mezin ji Amerîka û ji Ewropa bînin ji xwe re deynin ji xwe re kahrebê ji ber petrol heye li cem me. Her wekî din jî mesela avê, mesela avê îro ro yanî çemê Feratê heye û çemê Diclê heye. Karin ji we her du çema avê misewger bikin ji vê miletê hemî miletê herêma Cezîrê. Yanî ji wan misewger bikin. Çima hûn vî karî nakin? Vî karê bi kêmanî hin bên vî em miletê di nav we de bimînin. Karibin bimînin, karin piştevaniya we bikin pêşerojê de. Û spas. Alekon gelek li vir hevalên me tiştên başî nivîsandin. Dixwazim vê komentara kek mamoste Mihemed Mela bixwînim. Dibê ya giring di her serkeftinekê de spandina çespandina mafê gelê Kurd di destûrê de bi rengekî yasayî destûrî de. Yanî bi rastî ji wexta Kurd dozê li desthilatdariya şer bikin, xala yekem ino mafê Kurd bê misewgerkirin di destûra Sûrî de bê çespandin da ku pêşerojê de dîsa li me ve nizîvirin û me nexapînin û bê tişkî we di vî welatî tune ye. Belê kek. Belê gelekî spas. Em eger eger tiştekî din tune be Ez ê bizvirim ba doxtor gotinê xwe yê dawiyê eger hebe bira bike. Em ê hêdî hêdî bernama xwe ya jî karê xwe yê îsal temam bikin. Em ê ji beşdarê xwe re jî bêjin heta salekî din. Lê ka em gudariya doxtor bikin ka eger tiştekî hebe kerem ke doxtor gotinê xwe yê dawiyê Berî ku ez dîsanekê dubara spasiyê ji we timama re bikim û gotî ser xêrê vê saleke nû ji me re ji miletê me re em hêvîdar in ku pêşerojeke nû xweştir, zelaltir bi ser me de werê sala 26 a sala azadiyê bê, sala weke kak Mezlûm gotî konfederaliyê bê di nav her parçayê Kurdistanê de bê çi di warekî siyasî de bê çi di warekî navdewletî de bê. Berî lêna dixwest ez tiştekî bêjim gelek cara em timam ji kê daîmen piştgirêka Rojavayê Kurdistanê girê didin bi hebûn û nebûna Amerîka di hundir û de. Yani ev nam gelek em xweşik bizanibin û eslan em xweşikê dizanin ku Tirkiye newêrê êrîş bike ji ber ku xeteke sor li pêşiya wê heye. Weke ku hate xuyakirin duh Netanyahu di pêşiya Trump de û ez bawer dikim ev ştexaliya Trump e jî welew Netanyahu gotiye ino em qebûl nakin tedarî li mukewinatê Sûrî bê Dirzî û Mesîhî taban kesî dî bi nav nekir lê ewî got mukewinatê Sûrî ez bawer dikim ev ya Trump bû welew Trump ji aliyê xwe ve di warekî siyasî de got Erdogan dostê min e û pê re kar dikin û ew na yanî gelek axiftinê dî kirin em nakim newe çikê de dixwazim li vê dê bidime zelalkirin û Amerîka di xal hene welew di dê xuyakirin piştgirtiya hikûmeta Colanî û dikevê bin bandora wa perê Xelîj de û lobiyê Tirkî de bes xweş bizan bin parçekî dî heye di hundirwê Amerîka de parçê dewle li emîq el klasîkî ye yanî ya ku hê îtîmadê ser leşkerî dike û hê îtîmadê li împeratoriya Amerîkî dike ew e ya ku piştgirtiya hêza Kurd û pêşgiriya Qesedê û hebûna miletê Kurd di hundirû de weke hebûneke pêşerojê de ka bavê manî vê anikanî ser ziman ino haya yanî dewletê giring lê dimêzên ino haya yanî dixwazin ku miletê Kurd meselen bibe hêzeke giran di hundirû de yanî. Ez bawer dikim Amerîka hê ev parçe ha hê di roleke xurt heye tê de welew Trump şiklekî gelekî girîng îtîmadê li ser aboriyê dike, şerîkatê xewarîzm dike, têkiliyê wê na û mafê Amerîkî ser hebûna kampaniyê xwe li navdewletî dike û çilo kampaniyê xwe bişênê mesela Sûrî ava bike bin destê wê de bê û ew nakokiyê neqeba wê û Tirkî de ser vê astê têne avakirin ser ne asteke siyasî lê ji aliyê dî de xweş bizanibin axiftinê Serok Mezlûm Ebdê yan General Mezlûm Ebdê û piştgirtiya ku Qesedê û hêza wê na xurtbûna wê rêveberiya xweser û hêza Kurd Ew şanda kurdî ku hatiye avakirin, piştgirtiya qewînbûna wê na heme hê dewletê giring li pêştiya wê ne û bi rastî daxwaziya miletê kurd îro bûriye daxwazîke gelekî giring di navdewletî de. Em dimeyzên di gelek di warê diplomasî û siyasî de xweşik li ser tê axiftin, welew hê belkî dem nehatiye li ser guhertineke mezin, lê ew axiftina ku dibê Rojhilatî Navîn gereke bê guhertin, ew na îro tê meşandin. Em dimeyzênin. Belê. Yanî li Somal bigire heta Yemenê bigire heta Sûrî bigire û eva hema tirsîkê li cem Tirkî dixuliqêne ji ber wê jî heqasî êrîş dike ku û Sûriya gereke nebê navendî federalî çênebê ji ber ku bandora xwe pêşeroj de wê lê bike. Evna min dixwest vê bêjim û hêza Kurd hêviya me heye di pêş di dema werê de ne bes destûra Sûrî de ez bawer dikim wê sîstemeke federal di hundirê Sûrî de wele belkî ne navê federal bê bes sîstemeke nenavendî siyasî wê bê avakirin û miletê Kurd bibin nebin wele 10% bin wele 15% bin ku ew dîayetê derdixin wê ser bikeve yanî. Ez dîsa dubare dikim silav û rêz ji we timama re ez hêvîdar im saleke xweş demeke xweş û demeke aştî ser me timama de were. Gelek spas birêz doktor. Mamosta Elbaqî tu tiştek bêjî? Gotinek dawî ez xwazim bêjim. Kurmancî kurt û kurmancî. Yek deqe yek deqe. Belê. Ew lê vegerek gerek bi rastî bê avakirin ji nû re sala 2026 li xelkê xwe teva pîroz dikim. Ez hêvîdar im ji kek Mezlûm Ebdê karibe li xalên di hundirê wê kongera 26 Nîsanê vegere û lê vegerek Kurdî çê bike bi rengekî tund da ku plana A û B û C deynin û xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê geş bibin û şa bibin bi vê planê. Belê. Belê ez gelekî spas mamosta birêz doktor Mehmûd Ebbas gelekî spas ji bo cenabê te û sersala te sala te yê nû pîroz dikim ji bo jiyanekî dirêj xweş û bi tendurist ji bo te û malbata te dixwazim. Her wiha mamosta Elbaqî eynî ti ji bo cenabê te jî dixwazim û ji bo bînerê me yê Çarpel Medya û Peyv TV'yê jî spasiya xwe yê salekî dikin ji bo wan û ji bo wan sala wan ê nû pîroz dikin. 5 sal e, 5 salê me temam bû em her du televîzyon bi hev re kar dikin hêvî dikin ku hêj gelekî salên din jî em ê bi hev re bin. Heta salekî din hûn ê bimînin di xêr û xweşiyê de. Li benda me bin em ê bi hev re bin. Êvara xweş bi xatirê we. Şev baş. Şeva me.